Ku şeref û namûsa miletê Kurd li eswaq nexasa tê firotin. Ev hezarê sala ye ku miletê Kurd bindest in, miletê Kurd bi têk ve çûne û miletê Kurd her û her ji fermankê û li dû fermankê li ser wan ve tê û mala miletê Kurd xera dibe. Birayê min di nava miletê Kurd de bes ziman hiştin û navê gotina Kurd hiştin. Zêdetir tişkî di nava miletê Kurd de nemane. Miletê Kurd miletkî arî ye. Miletkî ezdayî ye. Berî her miletî Xwedê nas kirine. Berî her miletî Xwedê qedir û qîmet dane xwezayê. Berî her miletî însaniyetî nas kirine. Lê belê mixabin li taliya dinyayê û alemê mane. Gelo çima miletê Kurd li taliya dinyayê û alemê maye? Gelo sûc sûcê dîna ye yan sûc sûcê wan kesa ye ew ê ku ji dîn re kar dikin û miletê me dikin bin xizmeta wî dînî ew dînê ku welatê me dagirker kirine û miletê me tim û dayim êrîş tê ser wan ferman û qetlîam û talan û wêran bi ser miletê Kurd de tê û miletê Kurd ji bazdanê û revê û fermana xelas nabe her û her çavê dayikê miletê Kurd bi êstira her û her miletê Kurd xwîn li dû van dirije û miletê Kurd bi ser têkbûnê diçe û miletê Kurd ti gavik di pêş de nedaya, her û her gavê ku didê jî li dijî Kurd bi xwe bi xwe li dijî hev di kar dikin yan li hev di şer dikin. Hinek jê Kurdê welatparêz in ku welatê xwe kirine dayik ji xwe re, welatê xwe kirine Xwedak ji xwe re, welatê xwe kirine hebûn ji xwe re û Kurd in jî hene ku bi destê dijmin girtine û dibêjin em misilman bin bes e ji me re, zêdetir me tişkî di naxwazim. Wek Mihemed Seîd Remedan li Botî digot, dînê min li ser serê min û qewmiyeta min yan kurdîtiya min di bin lingê min de. Heger bû kurdîtî û dîn, ez ê kurdîtiya xwe bikim bin lingê xwe. Birayê delal, ev biraderê me yî niha mesîhî, silav û rêzê min ji wan re. Çavê wan maç dikim. Tev de bi eslê xwe, di eslê xwe de, di koka xwe de mesîhî bûn, hatine ser axa me, yan ew jî xwediyê wî erdî ne, yan ew jî xwediyê wî milkî ne, yan jî ew jî berê ezdayî bûn, arî bûn, go. Mesela şervanê xaçê dibêjin wan silav û rêzê min ji birayê min î mesîhî re, ê qenc re, ê camê re, ê dela re, birayê mesîhî ji xwe re ibretik nas kirin, bi în û bi xerabiyê û bi kuştinê tiştik naçe serî. Wek Îsayê Nûranî gotî ku haka tilvî rûyê xêr rûyê dibit berê. Em zanin Îsayê Nûranî negotiya xaç parêza herin şerê. Dinyayê û alemê bikin. Lê belê grûpik hebû di navan de digotin Kreuzritter bi elmanî dibêjinê yan şervanê selîbê hatin welatê me welatê me bi zorê ew jî kirin mesîhî. Gelo tehdêriya kujan dînî bêtir li ser miletê kurd heye heta niha? Kî bêtir miletê kurd kê bin lingê xwe? Gelo Ev îslama ku hatî nava miletê kurd ku niha miletê kurd îbadetê ji wê îslamê re dikê û ji wî dîne re dikê, gelo rast e wek hinek kurd dibêjin bi ino pêxemberê îslamê bi xwe kurd bû? Ev sehîdê ku derketine dibêjin em ji malbata pêxember in, gelo eslê van sehîda kurd in yan jî malbata pêxember ji ku derê hatine ketine nava miletê kurd birayê min? Heger Selahedîn el Eyûbî ji welatê xwe re bikira û emsalê wek Selahedîn el Eyûbî piştî wî bi dehan derketin ku ji xelkê re kirin û ji xelkê re kar kirin û ji xelkê re welat ava kirin lê li xwe nepirsîn gelo ku wan ji Kurd û Kurdistanê re bikira halê me yê niha çawa bûa? Gelo xiyaneta miletê Kurd gelo ji birayê me yê Mesîhî ya yan ji miletê Êzîdî ya yan ji wî miletê din a ew dibêjinê wek Aşûrî ke qewm Yan jî ji wî kurdî ew kurdê misilman. Birayê min em ê îro mijara xwe û nîqaşa xwe li ser vî tiştî bikin, gelo me çi fêde ji van dînê Îbrahîmî dîtina û bi taybetî ji dînê îslamê û ji şêx û mela û sofiyê îslamê. Gelo şêx û melayê îslamê başîk, fîdekarîk, Qencîk ji bo na miletê Kurd pêşwaz kirina yan jî xerabî dana miletê Kurd. Em ê bên ser miletê Ezdayî yan Êzîdî go niha dibêjinê. Gelo ev Êzîdîtiya go niha go em dimeşînin yan şanî me dan yan rayî me dan birayê min Ezdayiyeta esîl a? Yan ew jî bûye terîqek ji terîqê dînê îslamê yan li ser edawetê yan li ser ehlê sinne we cemae dimeşin yan gelek xurafat ketine nava ezdayetê. Birayê min yekî got bixwazê bi me re derbas bibê mijara me gelkî ferah û mijara me gelkî xweş e. Em hêvî kin hûn parve bikin. Ê ku werê li gora exlaqî bersivê werê dan. Ê ku werê xwe aciz bikê, serê xwe li hêtayê xê û xebera bidê û gotinê nebaş bidê, reddel fi'lê jêr werê dan, ew çilo ştexilî û çilo di bersiv da, bersivê wilo ji wî re werê dan. Çavê we tevde maç dikim. Ez ê niha deste mêvana bigirim. Mihemed Yûsif. Yûsif re bişînin pêşî kamîrê. Em hêvî kin gelkî wextê me nebin birayê min, her yekê çend gotinê xwe bêjin û derkevin qurbana çavê we. Te em wextê xwe winda nekin. Parve bikin birayê min, parve bikin. Çiqasî hûn parve bikin ez ê ji we re xweş bikim. Çiqasî hûn piştgiriya min bigirin Piştgiriya Qehreman Êzîdî Piştgiriya Qehreman Êzîdî avakirina Bû Erewd Esselat ala Seyîdîna Muhammed aleyhi afdal selat we selam Teal tfadel ya hebîbî we naqiş me'î Maza qedeme el-îslam lil-kurd Maza qedeme nebiyek Muhammed lil-alem we lil-insaniye we lil-beşeriyê Limaza qala Muhammed ya Eyyuhen-nebî leqed ehlelna leke ezwacen ew zewcatun we inne imra'atun wehabet nefsiha lin-nebî likey yestenkihuha. Tefaddalu we naqişu ma'a Qehreman Êzîdî. Nayef Alptekin tu kamera te çênabe birako kaydî çênabe kamera te çênabe Çiya Çiyager Roj Çiyager Roj min kamera ji te şand. Birayê min Mehmûd Elî Daniya maza qedemet el Êzîdiye lil Kurd. Silav û Birayê rêz. min Êzîdatiyê ser serê min deqakê birayê min. Êzîdatiyê cerg û birgê te parastin, zimanê te parastin, Êzîdatiyê kultur û edet û teqalîda te parast, Êzîdatiyê esl û feslê te parast, heger ne ji Êzîdatiyê bûwa, belkî navê gotina Kurd niha li dinyayê jî nebûwa. Êvar baş birayê min navê te bi xêr? Êvar baş ser sira ser çava. Navê min Rojhat. Ser û çavê te. Rojhat. Erê. Birayê Rojhat rabe xweşik rûne birayê min xwe pal neda û em ne Ava civata xweşik rûniştin. em em ne dîwana haco ne gotin got xwe pal bide qehwekê ji te re bînin birayê Biborîn min. biborîn biborîn. Kerem ke birayê Rojhat tu çi xwazê ji me re bêje rihê min. Bi Xwedê ez jî ji welatê Kurdistanê min ê Mêrdîn im. Ji ku dera? Ez ji Ser Mêrdîn çavê im. min. Ser çavê min. Bi xêrê Xwedê. Kerem ke birayê Sağ be spas. Wele ez ji vî dînê Îslamê dûr ketim min. Belê. Çima tu jê dûr ketî? Çima? Ê dînekî qirêj e. Êm ez xwe ne Misliman im. Belê. Çilo te dît heta ku tu bê qirêj e. Çilo te dît. Çilo tu gihayî wê baweriyê bi ên û qirêj e. Çi bawerî hat ji te re û çi qenaet ji te re çêbû. Te tiştin dîtin yan te tiştin xwendin yan te tiştin bi çavê xwe bûyerin bi serê te de hatin birayê min. Ê karê Mislimanan ne ser Quranê dibê Allahu Ekber serê xelkê jê dike. Kav çawa tê? Ê bi Xwedê birayê min di serî de heta bi talî de ev tişt danîna. Û em ê qûna xwe dîne erdê û hellahop. Kav çawa tê ya bû? Bê ma Xwedê çilo bidê mexta ku em serê xwe bidin erdê û berê qûna xwe bidinê. Û wema de ya Rebî tu bidime kayê çav te de. Ne derû e. Ha. Bi Xwedê birayê min derewa. Hellahopa derew min ne lazim. Û bira 345 kîlometre ji dûrî me re Muhammed. Û çavê te maç kim birayê min. Silav û spas were be. Silav û rêzê şorişgerî û bijî Serok Apo û bimîne xêr û xweşiyê bî. Birayê min. Wê ser çavê min, ser serê min. Deqakê. Birayê min ez di layfê de me ez hêvî kim tu li telefona min nedê qurbana çavê te. Ez di layfê de me. Ebû Rawd tefedel we ehkî me'î îza ente rical û hê gunik bi te ve hene min re derkeve layîfê kerem bike were were min re derkev layîfê û em ê hev re bidin û bistînin. Îbrahîm Muhammed. Îbrahîm Muhammed êvara te bi xêr biraw. Baş, ne Muhammed, çawa yî? Biraw kamera xwe rast bike. Halo baş e. Halo baş e. Kerem ke birakê Îbrahîm tu ji ku derî? Ez ji Amûdê me. Ser çavê min. Kerem ke birayê Îbrahîm Muhammed. Tu çi xwazê ji me re bêjî? Wala dixwazim ez çi bêjim mijara te vekiriye du îro du ro mijarê te xweş in ez dixwazim bêjim. Camêrî. Destpêkê bi rastî Mezopotamya Kurd giş bi esasê xwe ezdayî bûn. Ne Êzîdî. Belê. Êzîdî ana wek dibêje mezhebekî ji ezdayê hatî hatî veqitandin û gor ji ber ji ber tirsa mislimanan re piçekî reng û teqalîd û adatê xwe nêzîk. Xebera te. Xebera te. Ezdayî xelkê agir û yanî me zarokê agir û rojê ev ji teqalîdî nevala hatî. Bi rastî jî ezdayî esasê xwe ê di di wê Şerqul Ewsatê gişî Xwedê nas kirine ezdayî ne. Belê. Xelkê Xwedê ne. Û ji bo wilo sîra'a gelekî mezin nabêna ezdayê û filat çêbû mesîhiyetê de û yahûdiya de. Erê. Sîra'a mezin di ortawan çêbû teqrîben 700 salî şer kirin hewlandin ku vî miletî ji heta Erê. qasî sîra'a ana ser Şerqul Ewsat heyî wê çaxê ji wilo sîra hebû. Sîraeta diyaneta mesîhî û yahûdî ku çawa ezdayê ji mentiqê rajênê dikir û nekarin Belê. Îja min bêjin Mislimatî çawa çêbû wek ana çawa Daeş çêkirin rastî jî wilo ye. Erê. Wê çaxê jî Belê. Misliman çêkirin. Misliman çilo çêkirin? Yanî zewacek ne şer'î di nabêna Mesîhiyetê û Yahûdiyetê de Mislimantî çêbûye. Yani tu bêjin mesela Belê. bêjin Quran jî bi xwe ji Buheyra Rahib hatî girtin û ji Wereqa bin Nofel hatî girtin. Buheyra Rahib yekî Mesîhî keşakî Mesîhî Wereqa bin Nofel. Birayê min, birayê min, birayê min rihê min. Em naxwazin bikevin nav van tefasîla. Em xwazin bêjin baş e niha dînê herî mezin di Kurdistanê de Îslam e. Îslamê çi fêde daye me? Yani bira bira Em xwazin wî tiştî zanibin. Qehreman. Heger tu vê esasê na tu nebêji tu nikare bêji bê Îslam çima çêbûyî. Heger bêji tu bêji zewacek ne şer'î nabêna Mesîhiyetê û Yahûdiyetê de Misliman çêbûyî mana tu tiştekî siyasî çêbû. Na birayê min na îstîfade min îstîfadê. Ez xwazim hinik niha werin bê me filan dînê îslamê yan dînê birayê me yê mesîhî yan behweriya ezdayiyetê me ev fêde jê dîtiye birayê min. Em fêdê xwazin qurbana çavê te. Îstîfadê. Sualê ji min bike cewabê te. Îstîfadê ji çi bikin yani çilo min fêm nekişt. Baş e yanî îslamê çi pêşkêş kiriye ji bona miletê Kurd? Ez dibêjim esasê îslamê çê bûyî ku wicûda miletê Kurd ji wicûdê ji wê ji wicûdê dirab. Yani mesela bêjim Yani tine bik. Yani miletê Kurd tine bikî. Ha tine bike. Me Daeş ji destpêka wextê Daeş derbas bû kê xist Musulê silahê Musulê raşt berê xwe da Şingalê. Çima ji ber bêhna Kurdîtiyetê Şingalê tê, bêhna tiştekî dîrokî Şingalê tê berê xwe da da Şingalê. Destpêkê berê xwe da Şingalê û dûra berê xwe da Rojava. Ma ka Daeş kê xistî ji Kurda tê? Yani Çavê te maç. Dîsî ji vê quwa ava ku musayta li ser Îslamê û ixwana wan ew çêkir û dîsî berê wan da Kurdê. Ji ber esasê ne. Baş e Daeş Daeş gelek biradera bê Daeş elaqê wê û Îslamê ji hev din nina. Ê min eşta bêjim min bi xwe min edeb erebî xelas kiriye û min şerîa û ulûm fiqh xwendiye. Yani tiştê Daeş qed yani tiştê Daeş kiriye wilo hîn jî kêm e. Muhammed jî wilo xerabtir kiriye. Ez karim delîl û isbata jî bînim. Wek çi wek çi Muhammed ke yanî ji Muhammed kêmtir kiriye? Muhammed çi ji Daeş zêdetir kir? Mesela Muhammed di Xezwet Bini Qureyza zarokê zêdî 15 salî û xort giş kuştin, giş şerjê kirin û got jî zarok jî bikuştana ê dinya 15 salî re jî. Muhammed jina xwe jina xwe jina xwe bi devê girê da û qamçîl di da bi horta di deval girê da. Ev ev ya isbat sere ha yani ne nu mesela nûlo qala qala. Ya birayê min ez ter bêjim ez di layfê de me tê bê zir û lêxî. Ma tu fêm nakî. Ê. Ya wez di layfê de me layfê layfê tu nizanî alem li me hesê birayê min. Oo. Kayedî bisekine birayê me tasivî blokiyên bikim. Qurbana çavê te av rûnanê. Hêdî ka. Tu biştale, tu biştale, tu bêje. Yani min got pîreka xwe pîreka xwe di hurta di devakirî da û jê dibêjin hadiset zicr cemeleyn zan çawa qamçî li li deva xist her deva gualikî çû pîreka xwe kir di şeq kuşt bi deva bi deva girê da û gelek gelek hadise mesela wextê pîreka layê xwe bi tebenî zeyd pîreka wî anî ji xwe re û mesela Xedîca wextê li çolê çawa Elî şand dû dû yanî gelek gelek hewadis hene. Dora tiştin din hene jî, tiştin fadih di Quranê de hene miletê me ser nasekine. Meselen dibêje dinya bi ezmana hatiye girêdan, dibê we leqed rebetna dibêje leqed rebetna al-arda bis-semai bi hibalin muşeddeda. Hibal wek şolê kona. Birayê min Birayê Mihemed rihê min. Tefasîlê Îslamê em naxwazin birayê min. Em fêda wê û xisareta wê xwazin çavê te maç dikim mêvanê me hene birayê min. Bes wena bes teqakê tenê bidim. Ez tiştî ku tu dijî bêjim. Erê. Mesela Diyanetê Îbrahîmî ev sualek gelekî mezin e cewaba wê jî gelekî fireh e bes ema zî kurt ema şixulê deqakê ji te bê. Ferq di navbeyna Mesîhiyetê û Yahûdiyetê de û Mislimantiyê de pir kêm e. Yanî çawa? Her yekî ji xwe rengekî sendî û em jî Kurd û esasê xwe em jî li mentiqê de me xwedê nas kirî berî vana diyana. Em ê çima her li ser van diyanetan? Mesela an însanekî tê vê de ji dem Mislimantiyê ber di dirise Yehova bê çi ye? Yanî eynî eynî menxere ye. Yani tu çi cîkî zirê cîkî ya ser yanî ezayetî ezayetî û Kurd hewya te nêvnetewî û esas û koka te diparêz û dikare ser min wî Tişkî din nikarim bêjim. Çavê te maç kim. Gelek spas birakê min Îbrahîm Mihemed silav û rêzê birayê min. Çavê te maç kim. Êvar baş birayê min. Sadîq. Êvar baş hevalê Birayê Kahraman. Sadîq Elî êvara te bixêr hebe. Wey ser çavê min kezeb. Çawanî başî? Sax be. Silav ji te re û ê gi bi te derketin û ew xortê derket layê xalê min e. Çavî ma jikim silav û rêzê min ji te re û layê xalê te re. Ey sax be. Xortekî hêjayî û têra xwe dagirtî. Min dixwest te 20 deqa û ribek saet nîv saet dabayê bi rastî xwe şik şirove dikir. Ez ez wî ji te ez wî ji te çêtir nas dikim ruhê min. Em nehatine şirovekirina misilmantiyê bikin. Em hatine fêdê fêda ku misilmantiyê daye me. Niha tu wek însanekî ji dê û bav misilman çêbûyî. Û te însankî niha te rê kir dij xwe re dîtiye. Gelo çi gelo çima te fêde di îslamê de nedît ji bona miletê kurd yan ji bona Kurdistana te te xiyanetî ji destê wê de dît yan te temaşî û tehdêrî dît te çi dît? Gelo çi fêda kurd û Kurdistan ji îslamê heye? Belê belê. Min e qurban zimanê me qerimî vana bes tiştê bingehî hene ê esas in ê gi mero terî karibe fêdê jê bibîne. Tu û Şêx Mehşûq derketin ser layfekê Şêx Mehşûq gotinin gelekî giranbuha û hêja kirin. Em bêjin wek netewa Kurd sedî nizanim not e bêtir e kêmtir e em îro Li ser me cî bûye. Bi dehhezara camiyê me hene. Lo sofiyê ê mitrok dirêj hene ê gê tedî zarê xwe dikin kafir. Wexta hema piçikekî ser netewa xwe biştexilin yan jî rastiyê bidin pê. Brake Sadiq. Ha, ji bo em karibin fêdê jê bibînin û em karibin bêtir pratîk em di erdê bikin ew çilo tirka û netewa ereb û farisa û ji ser bêjim ev ê dijminê me û em dûr nakevin. Çilo Îslam kirin wek heywanekî lê siwar hatin û bi ser me dihatin û Daeş jî şandin û gelek û fitwa. Dengê te qut be. Dengê min Dengê min Dengê te qut be. Dengê te qut be birayê min. Na mesajek ji mir hat. Qut be dengê te. Min got mesajek ji mir hat tu li piçikî xerbetî ana çiloyî. Erê. Erê. Tamam baş e bişta. Ji bo em karibin fêde jê bînin hevalê qehreman. Em jî bi kar bînin tişt yanî wê olê bi qurbana netewa xwe kin. Ez vêya dêjim. Wê olê. Ê baş e tê çawa tê tê çawa bi kar bînê û çima heta niha şêx û melayê misilmana bi kar danîn? Em li hember wan derkevin xweşik ji miletê xwe şirove bikin û me ti fêde ji vê ji vê bahwe vê olê wan nedît ji xeynî kuştinê û dîrok ew xwe şirove dike ew dibêje ne ez dibêjim me kîjan rûpelê tu vedike tu lê dinere reş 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 e yanî me bi qender misqalekî fêde jê nedîtiye yek olê bê istisna ji serî heya binî tim kurtên xwe in miletê xwe hov dikin Wan dielibînin çîroka, li zika digerin, li bêrîkê miletê xwe digerin, evaya şêx û melle û sofî û babayê me û nizanim qerwalê me û giş giş bi hev dûr e. Netewa xwe ji ji toxta qala neteweyê dike, wê gotinin xerab bi dû te xin. Netew çi yanî hebûna însanekî li ser axa wî yê, zimanê wî yê, hebûna wî yê, çanda wî yê. Ewana qebûl nakin ji ber xewna didin pêş. Xewna didin pêş. Kuro de wek ereba bikin, wek tirka bikin, wek farisa bikin. Em jî karibin jiyan bikin, pê jê feydakê bînin. Hevalê ev bi vêya em karin bi ser kevin. Yanî ewil ji me pirsîn tu çi yî? Ez kurd im. Ola te çi yî? Ez kurd im. Rebê te çi Rebekî Kurda hebe ez jê hez dikim û car dikurdim. A veya sê heba wilo ser hev bijmêrin evê din guhê xwe jê bigirin û li van qerwelkê van. Baş e çima çima birader nîma hene cana ji wanê misilman dibêjin bi ên û îslam hat nav Kurda Kurd elimandin exlaq exlaq da ber wan. Gelo berî go îslam bê nava Kurda qey Kurd bê exlaq bûn? Aha. Ana xalê min wê bêtir eveya tedî û got xwe tarîf kir jî mamosteyî û tedî ji zaroktiya wî de jî ez çî. Wê ji min bêtir karîba şirove bikira. Ez jî hinkî zanim. Ez jî zanim ez dayî çi bû. Çawa behweriyek paqij bê zirarê li heywanekî bike, li darekî bike, wilo paqij xwedî exlaq, xwedî çand, xwedî her tişt bû. Îslam hat em eliman din derewa. Îslam hat em eliman din diziyê. Ana yok be çilo İslamê tat elman diziyê. Evana tecrübe hene. Ez zilamekî elmanî me. Ti zilamekî Müslüman oldar ne. Ez û te herin diziyê bikin wê te biparêzin bi sed fitwê wê te bik xweşik bikin bejna te zirav bikin ê me wê fitwkê derxin û bêveya kafir wî bikujin. Yanî rezalet erê erê ev e rastî ev e hevalê min. Yanî êş xwe re êş xwe re helal bikin û te bikin ê bê bi in û te tişkî nebaş kiriye te li dijî şerîetê kiriye divê tu werê kuştin yan destê te werê jêkirin. Baş e pirsek mezin e hevalê min ev ya bi ez bi gundîtî qal dikim bes tiştêk bawerî û li ser erdê yî ne filan feylesûfî gotî filan muerrixî nizanim ibn Teymîye û ibn nizanim çi Ev li ser erdê yî. Em miletê Kurd wexta ke hatine ne bi keyfa me, pê stê me kirine, bi şûr hatine, bi hespê xwe hatin, Umar ibn Xettab hatî wayî di kîtabê wan de ne Ameda 10,000 sal diyarî Ebû Bekir dike, qebîla Ebû Bekir dike. Dibê ev em hediya te yî kur law. Baş e, baş e rihê min baş e qurbana çavê te. Çavê te maç dikim deqak dişte re rihê min Ez dixwazim bes tu bersiva min bi lez bidê. Ji hemû dînan jî û bi taybet ji dînê Îslamê. Tê ji me re bêjê çi fêda wan gihaya Kurdan û Zirarê ewla Kurdistanê? ji ewla wê zirarê heya taliya wê me miletê me îbadetek ji xwe re di orta xwe û nefsa xwe û Rebbê xwe dikir bes zirarek mezin pir jê dît. Çima zirar jê dît? Yanî îbadeta Rebbê xwe ne zirar e. Bes çi bingeha wê şaş bû. Ewana ew dagirkerana, ew dagirker Selatînê wan, Osmaniya, Farisa, Ereba bi navê olê li ser pişta me sar datin, welatê me xwarin, namûsa me telef kirin, em ser û binî hevdû kirin û em birê hev in û ti biratî tune, ti bi rastî tune. Helepça mînaka mezin bû, kîma wî lê ket, yek alimê îslamî min hiz dikir ki bes dengî wî bihata min bigota ez wî wî Seddamî îdane dikim, Em birê me yê Misilman. Çavê te maç dikim. Silav û rêz. Ez dixwazim ji serçavên birayê Sedîq oxir bê rihê min Sedîqê delal. Da baş qurban. Ez ji vanê go komentara de nivîsin, talîqa de nivîsin û dibêjin bi in û newlo na, yan îslam ji vî tiştî berî a, yan filan dîn ji vî tiştî berî a, ya nizanim çi, ez hêvî kim min re derkevin. Birayê Elî. Hevalê Qehreman, gotinek. Heger ew isbat bikin û dirustiyek heyî, ez lêborînê zê bixwazim û ez ê serê xwe ji wan bitewînim û ez ê ez ê bi şev û rol mêj kim û ez ê şerîeta Îslamê bi kar bînim. Ji ewla wê dere wekî çîrokeke heta taliya wê. Û xapandineke em pê rezî bin. Silav. Çavê te maç kim. Silav û rêz ser çavê min. Qurbana çavê we yekî got muarid bî. Li dijî qehreman û fikra qehreman Êzidî bê. Gelo me miletê Kurd çi fêde ji dîna dît? Çi fêda diya negihaye me heta niha? Çi fêda van kesê ku dîn ji xwe re din şixulandin û dîn didin karkirin li nava milet digerin bi in û qaş û avan avan. Qaşo bi in û birayê Selam Ebdulselam kamî re ji min bişî. Qaşo bi in û bi Xwedê re diştexilin yan li nav me dimeş digerin, li pera digerin, li arîkariyê digerin, xwazin rêya Xwedê şanî me bidin, rêya cinetê şanî me bidin, rêya rastî şanî me bidin. Ez ji hemî çika re bêjim. Yanî misilman hûn xwe az bikin xwe az nekin ez ji hemû çikara bêjim. Lê ev e misilmanî ku xwe az kin ber wer min re derkevin. Ka wer ji min re bêjin bi qasî misqalî zer, qasî wezna vê çixarê bê ma îslamê çi fêde daya Kurd û Kurdistanê. Ji me re bêjin, ji me re delîl û îsbat kî bînin, li hemberî me bisekinin, bêjin me bê ha ji vê dê heta bi vê derê îslamê fêde daya. Daya Kurd û Kurdistanê. Ez ê gelkî spasdarê we bim. Ava nava niya te çênabê ev jî rava. Mêrt Yezan. Abdulselam kamîre ji min re bişîne brao Seyfedîn Onal hûn derbas nabin birayê min kamîra we çênabê. Ser çavê min ser serê min êvara te bi xêr birayê min. Êvara te jî bi xêr kekê qehreman. Silav û rêz. Tu çawa nî birayê min? Keko Silav û rêz ser çavê min. Niha mijara te gelekî hêja ye ema em miletê Kurd em piçekî em devavêtina me zehf e. Yani ji dêla ku öneriyê me hebin de bêjin pêşkestiyê ji em bidine hevdu. Mesela zê bêjin farênê te nexweşka. Ê tamam hera farênî nexweşka ka çarekê lê bike bê deh weraqa bidî bê hera gumlekê xweş dira bikira. Em ê Saet xweş. yani vê cê ji ber wê nake. Niha mijara te em bikine ya wilo şexsî û gundîtî û hevaltî û wejekî aciz bûm halo bikim. Ev nav dermezê berî niha sê çar programa min ji hevalê xwe re got tê bîra te. Însanê Erê. ku behsa dîna bike çavî ne li kurdîtiyê. Saet xweş. Ê got behsa kurdîtiyê bike bê Êzîdî, Şingalê, Newzab, Dengê kêkê me birayê min. Misilman filan Dengê derê Newzab. kêkê me bêjin dengê me. Kerem. Erê. Dengê kêkê me birayê min. Dengê me her doka xweş tê wa. Dengê me xweş tê wa. Ahmed İbrahim Ahmed kamîre ji min re bişînin birayê min. Belê birayê min kerem ka. Tu wek Hoca tiştê û bav tiştê û bav misilmanî birayê min. Er Müslümanım elhamdülillah ama Saet xweş. Ez ê vallahi ji te bipirsim wek Kurdekî birayê min. ser Niha yekî Êzîdî jî were ez ê ji yekî Êzîdî jî aynen bipirsim. ulo. Yekî Mesîhî jî were. Kelo Îslamê çi fêde daye miletê Ama Kurd ez û vê nake Kurdistanê? ama ez vê nake ji sozê ji xwe re didim ji Xwedayê xwe re daya. Go insanê bêje ez Kurd im Min dînê wî nake jê nepirsî, heta ew nake nebêje min cihê wî ser serê min heye. Ya Kurdîtiye Belê. yanî erkî niha keke qehreman ez ê tiştekî ji te re bêjim ev qecamêrê Gulmet Hisên in. Be bere zaroka xwe ye piçûçik bêne ber çavê xwe. Zaroka xwe ye piçûçik bêne ber çavê xwe bê mehbûl qasî wê hij wê zarokê dikin. Karin wê zarokê bibine cinetê ya de cehenemê na. Ê serê me ji xelkê têşê dînê dîtirê têşin kî kî em em nikan zaroka xwe bine cinetê serê me ji xelkê têşê hew. Baş e ruhê min fêda go îslamê dayî Kurdistanê kerem bike ji min bêje. Niha ez em nakem halo fêda go kîja dînî daye Berê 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 na na birayê min birayê min birayê min. Êne de hêda. Cem min cem min reş û spî ya birayê min gewr nina. Yan tê reş bêje yan tê spî bêje qurbana çavê te. Ê tamam. Yanî bi gotinê gotinê çûn û hatin û vir de bînim û vir de bînim û bixefênim ew tişt li cem min nina. Tamam. Tê a niha yekî Xwedê niha bavê şêxê Êzîdiya werê ez ê ji wî jî bipirsim. Birayê min. Bes Kerem bike ji me re bêje. ser çava niha ez dikarim vê bêjim. Wellahî we Ya. tellahî we billahî. Min negotiye vî dînî hal û zirar daye Kurdan ama em Kurd gerek em weka berjewendiya serê xwe jî bikin. Tu çima baz didê ji meselê? Tu çima ji gotinê baz didî? Tu tirsê dibêjî? Mezê halo keko. Me hineke got sextekar. Rihê min, rihê min. Ez ê vê bêjim. Kêfa min, kêfa min nayê yan yan tê wecih wecih bi min re biştalê nirîna dilê xwe bêjê qurbana çavê te hek tirsin ser te hebê sêvî kim tevay tevay vê mijarê neba qurbana çavê te. Negot Ji min re bêje fê. Hera negot tirs. Fêda Qencî û xerabiya ku Îslamê dayî Kurdistanê ji min re bêje birayê min. Meyzê neke ku rast a. Niha herin ser navê misilmanetiyê, ser navê zîtitiyê xelk tişta bike tu nikarê wa nakê bike eydê dîna bavê min. Bavê diya min, ez ji te re pirsikê dikim. Di Quranê de nivîsandiya. Gotiye qatil û lezîna şerê xelkê bikin. Her li malê xelkê bibin. Na. Jinê xelkê bikin Na. sebaya. Ev Jinê xelkê bikin Nay nay nay. Nina. Ev tişt kê gotibe bêbavî kiriye ji bêbaviya xwe wilo dikin. Ti dîna halo negotiya. Birayê min, birayê min, ez ji nava Quranê ji te re ştexlim, ez ne ji betinê zikê xwe bêjim. Wexta ku pêxemberê ometê dibêjê rizqî tehta zillî rimhî, yanî rizqê min di bin seha şûrê min de ye. Kerem, kerem ke birayê min. Meyzê neke ku ez heta niha. Emrê min nêzîka gihaye nêzîka 50. Heta niha ti kesî negotiye min negotiye filan dînî tu karê neheqiyê lê bikê tu malî bixwê zilmîtiyê lê kî. Nego min ne pê em la nebû min nedîtiye. Ma xwe ez rabim derwa bikim. Baş e te xwendiya? Ya ma werhasil em karê xwe ji xwe xilas kin. Em xulamê her kesî cemre. Tu çawa karê xwe xelas kê pêxemberê ometê pêxemberê ometê çi bi miletê benî qenîqa kir benî xeyber kir benî qureyda kir tu karê ji min bêjê çîrokeke Na meykeko meykeko em hatin Xalid Xalid bin Welîd û Emer bin Xetî Emer bin Xetab wexta hatin Mezopotamya Gul û çîçeka hatin nava miletê Mezopotamya yan bi şûrê xwe hatin? Kerem ke birayê min bêje. Ez karim vê ji birayê xwe re bêjim. Em karin ne dema dewra Sumera û û piştre Osmaniya û du yê têrê bikevine bay Med împaratorlî de. Mezêne birayê delal. Em dixwazin ku em Kurd em bi dîn bêyî dînan bi kurdîtiya xwe hicret bikin û û dînan her kes kî di mala xwe de jiyana xwe de ez may me gomlêrekê bigerin em zirara em Na na te birayê min birayê min te bersivê ew îş te nabînim ez ê pirsa talî ji te bikim. Dagirkerê Kurdistanê Êzîdî ne yan jî birayê min Mesîhî ne yan jî Yehûdî ne yan jî Bozî ne yan jî Misilman in. Kerem bike ji min re bêje birayê min. Kaka bi Xwedê niha ew dînê we neke ê got ma gol ne li gora dîna kirina kî. Bi dîna em qandirmîş kirina. Em tev em serê me ji rê birin dîna. Ne got em. Baş e di Quranê de dibêje Kuştina misilman li misilman haram e. Ya ne ya misilmana tene ya hemû dîna ya bütün insana. Ya heywana Na na ne na na ne ya heywana ji ber wilo eyda qurbanê de bi hezara bi milyona pesnê gurandin birayê min. Eger haram bû pesna gurandin. Ne sedeqa birayê min ser kêfa xwe carê tişt nadin û neynin qurbana çavê we. Tu xwedê tu xwedê ji ezmana nehatiye negotiye wela sedeqa ya rabe serê vî berxikê xweşikî nazikî tenik jê ko bik sedeqa. Qurbana çavê Hayra Xwedê ez te aciz da bim Xwedê te rastî ya dilê te rastî ya bes e. Te te birayê min hek te ji rastî ya az be te ji me az. Na bi Xwedê. Ê heger kêfa te ji rastî ya newê te ji me az jî be dîsa te birayê min î. Na çavê min î. Lê rastî û heqîqet ev e. Te rast e. Qurbana çavê. Na çavê min o niha bavê min o niha insanekî rabê li ser navê êzîdîtiyê, li ser navê filistiyê, li ser navê misilmanetiyê, li ser navê yahûdîtiyê tiştek kiribê, ez nikarim wî dînî hemûtkî pê re bi wî şexsiyetê re Ez ê haşa. ez ê ez wek însankî êzîdî heger êzîdîtiya min bigota serê xelkê jêkin, jinê xelkê ji xwe re bibin, bikin milk milk bikin sebaya û bikin milkil yemîn li ber destê xwe û tecawiziya wan bikin û malê wan bibin û zilamê wan bikujin min ê ne'let li wî dînî baniya birayê min. Meyke Ez wekî ev jî heye. Me ji bira xwe re bêjim. Niha insan rabê dîn jî berjewendî li gora berjewendiyê xwe birê bibê ew jî ne baş e. Divê em jî bi eqil bin. Baş e birayê min çavê te maç dikim silav û rêzê min ji bona te birayê min. Tamam be hevala can. Dîsa ez te maç dikim çavê min î. Arabê. Çavê te maç dikim birayê min oxir bê birayê min oxir bê. Ser çavê min. Ev birader jî çû. Weysî Hesen Bozanî êdî. Abdulezîz Xidir pêşî bê derbas kin. Weysî Hesen Bozanî me piştre derbas kin. Birayê Naîf Eltekîn. Birayê min, kamîra we çênabe û nehewce hûn yekê yekê deynin. Çênabe bi deh caran min ji te re û birayê Seyfedî re şandiya. Bes vê yek yeka we, ma ez ê çend caran ji we re bişînim. Birayê me Abdulezîz Abdulezîz Xidir. Êvara te bi xêr birayê me. Silav û rêz. Êvara te û vanê te jî. Abdulselam Mahmûd kamîra ji min bişîne birayê Abdulselam Mahmûd. Şewa cem Birayê min çevreş bû. Çavê te maç dikim birayê min. Îstîfada yan jî fêda ku dîn li miletê Kurd kirî ka ji min bêje. Tê bi xwe tu ji kujan dînî bûyî birayê min tu li ser dê û bavê te. Ez jî misilman im. Misilman. Kerem ke birayê min bêje. Ez te re bêjim. Ji berî dîn û dîn heçi dînan. Dînan dînê ku hatî rûyî erdê ê ku hatî erdî Kurdistanê kesî tu carî xêr Kurdistaniyan jê nedî miletî Kurd. Û dînî misilmanê divê em zarê cinan in. Eslan dînê me tune em zarê cinan in. Gotinê misilmanan xwe. Ê didiyan Quranê ku tu dibêjî Quranê pîroz. Quran eslan ku daket û yazmiş kir Usman binî Efan bê nuqte yazmiş kir. Yanî 15 herfek kêm bû. Di dû re ku wê çaxa dewlê Umewiyê Merwan ibn Malik nuqte kirin yanî herfê xê wî kirê kê, cîm wî kirê, zal wî kirê, dal wî kirê kê. 15 herf jê zêde kirin. Di vir de mane gî hatine guhêrandin. Qurbana çavê te ev nehatina tu herfa ji min re bêje niqata ji min re bêje. Ji min re niqatê îstîfadê bêje tewe kurd bi dê û bav misilman te çi fêde ji îslamê dîtiye ka ji min re bêje. Îstîfada ke tenê min jê dî zaniye ew çi ye? Ku ez bûme kole di bin destê ereban de. Bûme kole di bin destê misilmanan de. Bo îstîfada min jê dî. Ebîdî min. Zanî? Çavê te maç kim, çavê te maç kim. Sabi. Va hewa. Wekî din tiştekî îstîfadê misilmanan nem îstîfadê mesîhan ê kesî metne. Kurdlixî qewmiyet îstîfada ke tenê em bibîn ku wê çawa me qewmî bin berî ku îslam bî. Lano ku ez pakdayîna xwe bûm ez kurd bûm. Neyî misilman bûm. Misilmanî nas nedikir. Berdî heft salan xoce bi min keniya bi min re got dînekî wanî heye. Ez jî pê qene bûm. Mesela ez ku wê çawa makdayîna xwe bûm ez kurd bûm. Ney ney misilman bûm. Ney mesîhî bûm. Belê. Vana şêx Belê birayê min belê. Qewmî me me Yani wan yani wan ne ser kêfa te tu kirî misilman tu ser kêfa wan bûyî misilman. No no ez fitriyen bi fitra fitra ez misilman im. Ne bi qenaetê xwe fitra fitra. Yani min dî karê min misilman ez misilman yani ne bi kêfa min ne ji dilê min e no. Çavê te maç dikim birayê min birayê min Abdulazîz Xidr. Te hava te ra. Ser çavê min ser serê min oxir bê rihê min ser çavê min. Abdulselam hava te ji min re şandiye birayê min tu bisekine ez ê ji te re bişînim pişir Weysî Hesen Bozan. Weysî Hesen Bozan. Êvar baş birakê Weysî. Ehlan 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 birakê. Hûn çawa ne? Hûn baş rehet in? Gelek spas birayê min. Tu ji ku derê yî birayê Weysî? Ez ji Kobanê me. Wey ser çavê min, ser serê min te ve û Kobana delal ve, Kobana hêja ve cihê şêr û mêrxasa. Tu sax bî ya Rabbî. Tu çawa yî? Tu saxtir. Tu sax be çavê te maç dikim. Û tu jî ji tu jî ji miletê me yî şerqî yî herhal. Êzîdiyê birayê me Êzîdiyê şerqî ne. Ê Sûriyê ji kîja gundî tu? Ez ji gundê Mizgeftê me. Tu ji Mizgeftê ez çûme Tilkoçer, ez çûme Xatûnkê, ez çûm li wê derê ez gelekî mam. Belê belê belê. Baş e birayê min tu wek însan kî biraderê min Kobanî tu ji dê û bav misilman bûyî? Yan tu misilman î? Wanî ku hata em rabûn wanî çêbû. Mentîqa me de. Wanî çêbû. Belê. Niha mijara me li ser wî tiştî ya gelo ka tu wek însankî bi dê û bav misilman çi fêda îslamê li Kurdistanê li Kobanê bû? Qehremanê Êzîdî ez ji te re tiştekî bibêjim ne bes misilmanê ez ê hineke din jî bibêjim e. Bêje, bêje. Cemî'ê eddiyanan zilm li Kurda kiriye. Cemî'ê eddiyan. Mesîhan Kurdistan çar parça kiriye. Yahudiyan. Ew ne bi navê Mesîh, ew ne bi navê Mesîh birayê min. Silîbû, Silîbû, wê çaxê Silîbû qehreman eyaş ke ez te re tarîxê xwe şik zanim. Bi Silîbê dawî dibû, bi Silîbê. Na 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 hezar sala 1920 wan de birayê min nehatin selîba xwe hatin û gotin gomê Kurd. Tamam bes selîb mewcûd bû, selîb mewcûd bû ez heyran. Qurbana çavê te, qurbana qurbana çavê te. De binê ez te re bibêjim zirar nake bira rayê tu jî raya xwe bibêjî yanî. Kerem ke bêje. Kesî ji me re Îslamê a ku ji dest wan derketî gelekî ji Kurdan re rind bûn pîrekê me birin çûn li xwe me'd kir. Belê. Hereka Îslamî bil esil herekake îstîmarî ye. Ji pêxemberê wan de hetanî riya roja hî. Îstîmar in. Te bihîst. Belê. Û kî jî bibêjî di Îslamê de neheb tune û pîrekê me ra nebin jî newerge pêxember got iqtuluhum lekum el emwalehum we nîsaehum. Belê. Baya newerga Kurdan ti fayde ji edyanan nedî wele bi carekê de edyan jî gît didê didê Kurdan in erê me re dibê em ixwan e ku serê tê heqan jî exweyat radibe. Wextê min re tê dibê tu birayê min î tu lazim e heqê min bidî. Bira di malekê de bezin dibin heqê xwe ji hev distînin. Tu heqê min nadî min û tu dibê tu birayê min î ez birayê te yî çi me ku tu heqê min xwarî. Belê. Dîn newergin. Markes dibê ku te dîn îstîxlal kir efyonî şiûb e. Rast e. Bira kes dînan îstîxlal nekê. Dînê te ê tê îşê min te tune bes welatê min hê zimanê min hê zimanê diya min heye welatê min heye welatî min bimire. Here ji xwe re ji kevira re nimê dikî here ji xwe re ji çi re nimê dikî îşê min te tune bes heqekî min li cem te yê min e. Dînê xwe li ser min ferz meke. Kurdan heqekî xwe li cem edyanan heye heqî min bidin. Te kînga heqê min da min wê çaxê tu tu herî. Tu nimêj kî, nimêj nekî, tu çi bikî, tu çi nekî. Bes li ser min ferdiyata meke, tiştê xwe li ser min ferd meke. Le dînî xwe te heqê min xwarî tu dînî xwe jî li ser min ferd mekî, ez qebûl nakim tu derm. Yanî tu bê îslamê dînê xwe li ser te ferz kiriye, edetê xwe li ser te ferz kirine, teqalîdê xwe li ser te ferz kirine, gotiye divê tu wek min bikî. Tu wek min nekî ez ê te bikujim. Temam. Tu kuştî jî ne ku tu nekuştî, tu kuştî pîrekê me jî vî bin destî wan dane. Rast e. Baya tiştê ser erdê yanî tiştê ser erdê hîn hîro dixewine em ketine qirnî 21an. Belê. Û keşî deng nake, ne ne demokratî di alemê de hê, ne însanlixî di alemê de hê ku ku bi van re bibêjî heqê hûn çi dikin hîro? Tu xwe li ser min ferz bikî, tu heqî min bixwî, tu pîrekê min bibî herî, tu min îhane bikî, tu min nekî xwedî tiştekî û tu xesib en rasî min jî tu bê serî xwe ji min re deyne şijde bike. Hel bi edalet e? Hel edalet wanî dimeşe? Mixabin. Çavê te maç kim birayê min Weyso Hesen Bozanî silav û rêzê min ji te ra û ji kobana kobana xwe ra gire birayê min çavê te maç kim. Sabê qehremanê Êzîdî. Silav û rêz. Sabê qurbana te. Çavê te maç kim. Sabê rihê min ser çavê. Bavê Ebû Corc ez ê te derêxim rihê min ez ê te derêxim. Kanî Kanî Ebdulselam tu derketî Ebdulselam? Ka tu tu derkeve ya tu derkeve ji bona Xwedê ka tu derkeve. Ha tu jî derkeve ji dar serê min. Kaydî. Ax birayê Kawa qesûrê efo bike. Kawa kamîrê ji min re bişîne dîsa. Kawa ji min re kamîrê bişîne. Ferxûzat em ê derbas kin. Ê birayê min ez li wan digerim ma. Êvar baş mamoste Ferxûzat. Kekê Qehreman silav û rêz ji bo mêvanê te te. Ser çav ya ahlen we sehlen ser serê min. Ez hêvî kim sênga te fereh bê birayê min. Kerem ke. Başî tu xwe tu xwe aciz bikî. Kerem ke kerem ke de biştana te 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 hêlê ku ez vêca bi te de bifûrim. Ana. Baş e miletê Kurd çi fêde çi fêde ji edyana dîtiye ameten. Xwedê ya ewwel Îslamê ku tayê diciya sidba vî Kurda de. Bila xebereke bêrêziya qisûrê yanî efû kin. Çima çima çawa yanî çawa birayê min? Yanî ka bila dewleteke tenê wextî ku yanî firmanek çêdibe bila di îzaa de di televîzyonekê de bêjin bê bê ekra yanî yanî ekradil muslimûn. Yanî bes vê gotinê tenê ji me re bêjin Kurdê misilman. Eqelle şî em vê gotinê tenê dixwazin. Em xwe li ber tavahî vêm dihildin. Kurd bi derbekê. Neyên û ser mesele te her însanek îbadetekê dikê di mala xwe de bila bikê. Bes ke weke vê ştexaliya te qehreman. Xwedê îslamê em hetimandina. Weke vî camêrên ha derketiye Kobanî ez çavê wî bixwim ew îştexalîne xweş gotin. Te fêm kir em kuştina, em nehebandina, em derbas bûne yanî em mihû kirina. Yanî em ne dijî yanî her însanek xwedayê xwe nas dike di cemî'ê alemê de fileh bin, bûdî bin. Êzîdî bin, yanî her însan Rebbê xwe nas dike û îbadetekê ji xwe re dike. Ema ke Kurd ev dewletê dora me, dewletê Îslamê ne, bi Xwedê wa em hetimandine. Yanî em hetimîne, em her yekê bi çolekê ketine, her yekê ji me li dinyayê bela bûye ji bo Îslametî. Kurd Kurd ji her kesî bêtir nimêj dikin û ji her kesî bêtir dua dikin û ji her kesî bêtir rojiya digirin û heta mewlûda pêxemberê ometê jî çêdikin. Gelek welat çênakin, Kurd çêdikin. Gelo çima Kurd nexwe xwe li ber tava heyvê hildidin wekî Îslamê mala Kurda xera kiriye? Çima Kurd xwe li ber tava heyvê hildidin û Kurd li dûv diçin birayê min? Dê bi Xwedê weke wiyê di tirimbêlê de ji te re got ku gerek em yanî her keskê yanî aqil serê me de heye gerek em li pey yanî vê îslametiya ku ew pê xeber didin em nemeşin. Ti îbadetekê dikê di mala xwe de ti qenc me yanî êzidî yanî kurdê me yê êzidî her tiştê wa wekî misilman e ille tiştin muxtelif hene Yanî meselen mêjê we, meselen rojiya we tiştine wilo muxtelif e nexwe her tiştê we nekî jî wekî yê misilmanan e. Wek çi? Wek çi wek yê misilmanan e? Yanî qesdan bêjin û yanî ji aliyê aliyê qenciya ve yanî ew dibêjin em tiştê qencî dikin em vê dibêjin Xwedê heye û îmana her kesî bi Xwedê Teala heye îmana her kesî bi pêxemberê we heye. Çima ew ew dey nakine însanê filah meselen. Birayê Ferxuza ez hêvî kim tu me re bimînî rihê min, tu me re bê ji ber ku mêvanê hene kezeb Tamam. ez ê pirsik talî ji te bikim kezeba min. Ez hêvî kim tu dilê xwe negirê sêngek fereh. Çi bikim? Niha te bi devê xwe li darî vî qamilatî te got Îslamê mala me xera kir. Ha. Wekî Îslamê tu zanê got mala me xera kir. Ê min ez însankî la dînî me û ez dûrî dîn im. Ez dûrî xurafata me. Rast. Bi şeref Bi şerefa qehreman Êzîdî go yek dî go bêje serê çîçikekê mirîşka divête jêkê ez ê de'letê li wî dînî bînim. Serê çîçikekê. Ez rastî bêjim. Lê rihê min wekî tu zanî ew ayeta li pişte de li pişte çikê qurbana çavê te ser serê te re. Bezê ew yanî evênakê ti ti rê ez însanekî kurd im mezê ez ke însanekî kurd im ne her însan halo fêm dike. Ewênakê ti rê ji ber kurdîtiya min negirtiye wextî ku vê ayatê rê ji ber kurdîtiya min girtibane min nedigote îslamê kurd hetimandine. Ew nake Bi ti Kurdiya xeleta vê nake mezê na. Bira Neçe tiştê vala yanî tiştekî vala neçe Birayê tiştê vala Ferxuzat tu nikarî Birayê Ferxuzat Birayê Ferxuzat wexta tu rajê tembûra xwe xweş e wexta tu bi Kurdî stirînî. Wexta tu bi zarokê xwe re ştexilê xweş e wexta tu bi Kurdî ştexilê. Ekîd. Wexta tu pîreka xwe re ştexilê xweş e wexta tu bi Kurdî pê re ştexilê. Qurbana çavê te çi gotina Kurdî di wê kitabê de heye di pişte de. Dikare ji min bêje. Yo, niha em wilo em elimîne û em wilo yanî em hatine dinyayê ev Baş e, tu wilo nexweş bûyî. Tu xwe rehet nakê, rojkê ji roja tu nabe ez ê li xwe bipirsim dinan kî te têşê. Lo ji wexta tu çêbûye dinan kî te têşê. Rojkê ji roja tu nabe ez ê vî dinanî rehet bikim. Temam, te kengî Ferxûzad dîtiye û ev anî bi camiyê ve maye. Ne ser te, ne ser te, rihê min, Yanî mesela delalê wextî min ku tu ne tênê ser te. ser min. Ez zanim Ez zanim tu ne însankî dîndar î, ez zanim tu însankî qenc î, ez zanim tu însankî bi şeref î, tu însankî bi namûs î, tu însankî bi hurmet î, tu ne însankî xedar î, tu ne însankî bêbext î, rihê min kezeba min. Ez bêjim heme tişt xweş e ku bi kurdî bê. Heta bi cerg û bergê me ku bi kurdî bê. Ez jî bi hêvî me. Danûstandina me bi kurdî bê. Xwarina me bi kurdî bê. Yanî tişk ji navê Kurdistanê xweştir û pîroztir nina. Ez jî welleh ez dixwazim Xwedê Teala nas bikim bi kurdî ne bi erebî. Ska ez dixwazim Xwedê Teala nas bikim bi kurdî. Çima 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 ez ê li dûv Allahkî qatil herim çima dûv Xwedayê xwe naçim. Ne ji wilo karin wextê ku îro dewleteke me çêbê va tirka Quran xeyrandiye bi tirkî bi tirkî dixwînin. Yani ne bi erebî. Belê. Naxwazin bi erebî jî bixwînin. Ji bedila ku bê qul wallahu ehed tirk dibêjin qul vallahu ehed yanî xira kirine ji xwe re çêkirine ser Xira kêfa kirin. xwe. Xira kirine ji xwe re din şixulandin. Ji xwe re din şixulandin. Çavê Erê te bi Suret maçî el Fetih bin karin Ferxuzadê min. bikevine Efrînê de. Suret el Fetih yanî keennû kafir in, keennû cihû ne, keennû yanî ez nizanim Çilo yanî dewletê îslamê heke kurd misilman in, çilo qebûl dikin ku tirk bi Sûret el Fetih dikevine Efrînê de ez vê ev nakeve serê min de. Ji vê yekê Xwedê ku ez şêx bim û ez mela bim bi Xwedê zê dev jê berdim. Xwedê ez berê xwe nadime wê wê qubletê go dinya bi serê min de xirab bê. Illa go mafê min bigihêm weke vî camêrê Kobanê got go wextî go heqê min da min û hingî bila êyî de heqê wa heye û hingî zê berê xwe bidime wan nakê. Heta Kurdistan çêbibê em bigihêne mafê xwe bila werin pêl serê me bikin em qebûl dikin. Ema jê û pê de na. Ez. Çavê te maç dikim gelek spas birakê min Ferxuzad silav û rêzê min ji bona te Oxir bê ser Oxir bê rehim. Birayê Kawa birayê Dexîl kamîra te jî çênabê birayê Dexîl. Rehê min. Kawa Hesen kamîra te halo ne ji min re te kamîra gava dişand bê hemdî destê min lê ketava hatiye. Hatiye hatiye. Kawa Hesen. Êvar baş birayê Kawa. Êvar baş Qehreman ka çawa Tu tu çawa nî kezeba min o. Ez baş im ez te guhdar dikim doh jî min piçkî beşdar bûm ez dixwazim bes tu piçkî rê bidê birayê xwe ku ez lo piçkî bigihînim wek Kurdan. Ya yekemîn ji xwe min di berî fetrekê beriya şixulê heyfkê min di sefha xwe de belav kiriye min sefha xwe de belav kiriye xortekî Mesrî heye navî Emîn Sebrî ye tamam ez karim wî rabitî ji te bişînim jî. Ew nakê behsa Qur'anê dike bê çawa hatiye herfandin. Tamam? Belê. Dibêje Nebî Yûnis nebiyê Kurda bû û nebiyê Yehûdiya Nebî Mûsa diçû şêwra nebiyê Kurda miletekî gelekî şehreza û biaqil bûn. Qur'anê de hatiye nivîsandin, Qur'anê behs kiriye. Tamam? Taban ew xort ayeta taban ez dûrî dînim ha. Yani destpêkê ji bo programê te ez insanekî Birayê Kawa rihê min rihê min rihê min rihê min Bej bego mêvanê me zehv e. Em dixwazin her yeke bi kurtasî bêjê. Tu wek insankî kurd û ez bawer dikim tu şervanî jî. Newlo. Tu şervanî birayê min newlo. Na ez kurd im na. Erê min got tu şervanî tu ne di sengera de yî niha. Tu ne li Rojavayî. Ez Qamişlo me, ez Qamişlo de me niha. Tu li Qamiş. Baş e rihê min wek fêda tu bi dê û bav insankî misilman bûy yan tu misilman î? Ez ez erê bi dê û bav ez misilman im niha. Baş e fêda go îslamê daye miletê kurd. Ez xwazim tu bêjê ji me re bi kurtasî birayê min. Erê xem nake mane ev niha ev tiştê muhim in gerek ez û te û sê beşdar bo lê dimêzênê nas bikî. Niha te ew ji xwe Sebrî Botan heye. Sebrî Botan şairekî Kurd e ger te wî jî hesan dibî. Me hez kiriye, me hez kiriye ev 1400 sala li ser serê me enfala binê. Ez ê bêjim te şaştiya me Kurda li ku bû. De niha misilmana ji dêne de cîkî de. Kurd dema destpêkê de wextê ku mêjiyê me kêm bû, misilmana jî em istiqlal kirin. Weke weke Erdogan me lê Efrînê de tê bîra we ne? Belê. Berî berî mehekê berî mehekê 400 talibê Kurd li Efrînê li li Helepça xwe hecibandibûn temam. Kuro ma ew hicabê çi fêdê bidê min? Ka were em, em niha xwe şer kim diya xwe azad kim. Diya min kî ye Kurd e? Go suma men go ummî. Go suma men go ummî ne? Kam diya xwe rizgar kim paş re em dînê bi xwe hêdî hêdî belav bikin. Ê misilman bê ber camiya xwe bê ê go xiristiyan bê bila rê devera Rehê min o, rehê min o, rehê min o, ez fêdê xwazim û ji min re bêjin. Ez zanim. Piştî ku welatê me çêbû, Kurdistana me çêbû, ez xwedê bikim tu dîn û har bibî. Ez van tişta zanim. Fêdê ji min re bêje çi fêde daye te? Çi fêde daye kurdîtiya te? Çi fêde daye axa te? Ji min re bêje misilmana û îslamê çi fêde bi te kurd wek kurd li te kiriye? Ji min re bêje birayê min. Fêde li min nekiriye. Li min ke şexsiyen ti fêde îslamê li min nehatiye kirin heta niha ve emrê min 41 sal. Çavê te maç dikim silav û rêzê min ji bona te birayê kawa mêvanê me zav rihê min. Ez silavê min ji te ware hene. Silav û rêz. Ser çavê min kezeb. Ji vê de heta bi Qamişlo silav û rêz. Savê. Birayê Ebdisselam, Ebdisselam, Ebdisselam ji min re kamîrê bişîne birayê Ebdisselam. Êdî Ebdisselam Abdulselam Kamîrê ji min re bişîne min bavê George derbas kir. Bavê George wê nuha de Abu George Abu George li wer mêvanê me gel kirin bi kurtasî birayê min. Êvar baş bavê George. Êvar baş ser çavan. Şahî baş î. Dîsa kamîra te çênabê. Zirar nake. Xem nake zirar nake. Bavê George maza istefet istefada. الکرد و کردستان من دین الاسلام. ومن كل أديان الإبراهيمية. Diyanet bi şekil am giştî û taybet Îslam di xizmeta qewmî û miletê xwe de ne. Bêlne ez şûrê bikim. Me vî wext hindika kêm e û nizam çi ye ji te fehm kirin. Na na mêvanê me gelkî ez nikarim Na na gelkî ez tê şûrê bikim. Îstîfada bêje. Qarebo birê. Ya îstîfade ji min bêje. Îstîfade ji min bêje û xisaret. Te guhdarî ke her dînek çêbû, her dînek diyanetek li dinyayê çêbû di xizmeta miletekî de bû. Îro Mûsa di xizmetê Yehûdiyan de. Zanî? Bes hemanî Îsa rabû kirin dînin mehebbê û selam di xizmetî miletan gîrê. Teban ku miletê di nêv de xwe bibînin, xwe mesîhî bibînin, xiristiyan bibînin, ewana faydê dibînin. Bîye. Fayda îctîmaî jî, seqafî jî we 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 îlâ axirî. Zanî? Hema Îslamê fayde bes li ereban kir ew kesê ku bêjin em ereb in wan fayde jî dî. Û tirkan jî Îslam kire zemîne ji xwe re pê şixulîn, zaribû bişixulêne, mamoste bûn, hoste bûn, rabûn dînê Îslamê kirin xizmeta xwe 400 sal mentîqe gişkî hukum kirin. Zanî? Me Kurdan, erê te biseke ji te re bêjim. Em em Kurd jî em Kurd jî ji ber ku însanê me ku pêş dikevin yan dibine mesûl, yan dibine miftî, yan dibine şêx, yan dibine rêber, yan dibine rêjber, di dirênî şerefsiz bûn. Biyê. Wan kesê me yî nêv Îslamê de ku cîh girtin, wan kesana mesleha xwe yê şexsî da pêş, ne mesleha qewmî û malbatî û a kurdî. A şexsî û a malbatê û pîreka min û jina min û qîza min. Ji ber wê ha me got pêş de çû bû şerefsiz. Zanî? Me xesar ji Îslamê dî me ti fayde jî nedî. Fayda ke tenê me jî dî. Zanî kîjan ê? Ji ber ku em kurd pir bûn. Di nêv Îslamê de em pir bûn. Em ku eger ne Îslam ba em bi vî şiklî zêde nabûn. Yanî me Mê çawa bikire? Mê wekî kurdên hane ku îro ne misilman in, zarokekî xwe di zarokê xwe. Di birê ne êjmarê hane kurdên misilman tim zêde dibe, kurdên ne misilman tim êjmara wan kêm dibe. Em bêjin Êzîdî di salê 1990 de çiqasa bûn, îro çiqasa ne? Êjmara wan kêm bê, zêde nebe. Yanî tu bê, yanî tu bê berî ku Îslam bê nav kurda, kurda zarok du zarok çêdikirin. Na na ne wanî ne wanî. Ez dibî kurdê hane. Ê. Ji min fêm bike fişqî serî min mîş ne. Ez Qur'anê cal te min me. Aşte. Ez fehm nakim. Aşte fêm dikim lê te go pişt te go Îslamê fêda Aha Îslamê me fayda dî me ku ji gelek zarok Îslamê çêkirin. fayda ku me ji Îslamê dî me Kurdan ji Îslamê dî Kurdên misilman zêde bû. Birayê Abdulselam Bab. kamîrê bişî rehim birayê Bisek Abdulselam. min deqak. Belê. Gudarî ke. Îdidiyan. Erê. Îdidiyan. Çiranî dînê Êzidiyan, dînê Kurdan mesela fayde li qewmiya Kurdî nekir. Ji ber ku qapil ser xwe girtî û nehêle Kurd bikevin ser nêv diyaneta Êzidiyan. Va jî mişkele ye. Eger ku niha Êzidî qapî vekin, bîjin xew ê dixwaze bibe Êzidî ehlen we sehlen ser çavan, ew jî mesleheyê xwe yê şexsî nedin pêş, em bî serok û rêberê Êzidiyan, şêx û mele û miftiyê wan, bîjin Kurd giştî werin Êzidî bibin, Bawer bike 90% hetanî sibê wê Kurdê Rojavayê Kurdistanê wê bibine Êzdî ye. Wê çika vê em Êzdî pir bû. Wexta Baş e bavê cor çavê te Tiştekî maç Kurdî dikim çêr ruhê min. Gelek Tê spas. giştî. Gelek spas. Gelek spas çavê te maç dikim ruhê min. Mêvan gelek Heraman yek gelek deqa bes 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 deqa. Çavê te maç. Saniya. Yaw bese mêvanê Herama min hezir bike. Herama min hezir bike. Bire bire min hezir bike. Min re blok çêke. Bira sefhata te bom dernekeve. Dibê. Birê min hezir bike neke. Min hezir bike. Dibê. Kura mêvan zahvin mêvan. La çi mêvan zahvin la? Mêvan gelkin. Kêna sarê min û leqekî û xerifekî min ev bikê. Hı? Ya ma te ma birayê min çavê te maç kim şeva te min xweş dela bi xatirê te. Min hezir bike. Bi xatirê te bi xatirê te te hezir nakim. Ez ê çilo te hezir bikim. Min hezir bike. Ahmed Mala Kobanê. Ahmed Mala Kobanê ez ê derbas kim. Ahmed Mala Kobanê bi kamera ştar şar birayê min. Ahmed Mala Kobanê çênebû kamera te birayê min. Abdulselam Mahmud. Abdulselam Mahmud. Abdulselam Mahmud. Bavê George ez nene ser te ew ê çê nakim. Abdusselam Mahmud kamîra mişter şar raş kamîre birayê min gihate kamîra. Raş kamîrê. Birayê Abdusselam Mahmud. Abdusselam Mahmud. Birayê min ez yekî xwazim go li dijî nerîna min derkevê. Yek were bê bi Xwedê ez ji filan dînî me û û me min gelek fêde daye Kurdistanê. Û fêda wê ev e û ev e û ev e. Ka ber yek min re derkeve. Birayê Ebdisselam Mehmûd min kamîre ji te şand raş kamîre birayê min. Ê xelî Şêx Ehmedî cî. Xelî Şêx Ehmedî cî. Birayê Xeyretîn Ekaya. Harûn Harûn sebeb ehzab na. Ehzab li hemû welatî hene. Êvar baş. Xêr birêz. Wey ser çavên birakê Xêredîn. Çanî biraw? Ez baş im, saet xweş mal yava. Gelek spas çavê te Niha maçkem. tu wa pirsa maluma ew camêrê got tevlî te dibin zêde zanîbûna wana derheqê dîn de nîne, derheqê îslamiyetê de nîne. Wisa tê xuyakirin. Lê mesela şexsen şexsê min yek deqa bihêle ku ez piştexilim. Kerem ka. Îslamiyetê belkî şexsî dabê îstîfade dabê min ema bi tevahî cumûeyê kurda îstîfade nedayda. Belkî hişê kurda nikarîbûn ku ji xwe re îslamiyetê bi dîn ji xwe re bi kar werînin. Weke ereba, weke farsa, weke tirka. Me kurda yanî bi tevahî ne ku îman bi îslamiyetê anîn. Bi ereba re îtîfaq kirin li hemberî çeqalê Stepna, ew çeqalê Stepna li hemberî ordiya Têmûr. A. Mesela li gelek li gelek gunda heta berî cumhuriyetê camî nebûn mesela. Ema miletê xwedî ol, xwedî oldar. Rihê min xêr e dîn. Kezeba min. Ji min re fêdekê bêje. Ka baş e te got belkî fêde dabê te. Çi fêde da te birayê min? Tu kurdê me yî ku de yî birayê min? Ez Hezexî me, Dermemikî me ji Torê me. Ser çavê min bi te ve û tora rengîn ve û bi hezexa şêrîn ve. Ji min re bêje çi fêde da te? Te got da belkî dabê min lê nedabê Kurda. Ka çi fêde da te birayê min? Ez min xwendiye ser dîn. Baş e ji me re bêje ji me re tişt na bêje Yanî te em jî îstîfada wê na em însanekî te ku em alim bê, teşekura xwe ji te ku li bikin. ser xwendibê elbet ji bo ku îstîfadê bigê de dixwînê. Bel, belê kerem ke ji me Belê. re bêje birayê min benda te ne. Bes em Kurd hişê me nîne ku em îslamiyetê ji xwe re bi kar werînin. Ez wê ji te re dibêjim. Em Rihê min o. bêzirav bin li Rihê min hemberî o. Ereba, li hemberî Farisa û li hemberî Tirka em kurmanc, em gelekî bêzirav in ji wa ditirsihin. Niha yek deqa. Xêre dîn. Ma îslamiyetê Xêre dîn. gotiya herin Xêre dîn. rayê xwe bidine Erdogan. Yek deqa ez ê ji te re bibêjim tu Xêre. bihêle. Xêredîn, Xêredîn, Îslamê negotiye lê bi navê Îslamê henekê xwe ban dikin wan din şixulandin. Birayê min, ev li kudê û ev li kudê. Kezeba min o, ez wan sibê lê te maç dikim. Tu ji min re fêdekê bi qasî qonîka çixarê bêjê bê Îslamê ev fêde daye Kurdistanê. Ka ji me re bêje. Belê belê me dewlet çê kirine heta îro jî heta berî cihûyetê jî hemû dewleta kurda ye. Erê berî cihûyetê misilmantî nebû birayê min. Berî cumhuriyeta tirka 100 sal e ha çilo yanî li gelek devera hebû. Navê çi bû navê çi bû navê wî wê dewletê? Merwaniya kurd bûn misilman bûn Selaheddînê Eyûbî, Şeddadî. Tahatî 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 ji eşîra iştexilê birayê min ez ne ji eşîra iştexilim ez ji miletê kurd iştexilim. Ê na. Miletê kurd hebûn Mîtanî miletê kurd hebûn Zagrosî miletê kurd hebûn nizanim çi birayê min ev. Wek tu bê bolge na. Ji min re ne û navê bolga û navê eşîra ji min re bêje û navê bavika ji min re Na bêje. na Eyûbî Ji min re Eyûbî xelîfê Eyûbî xelîfê dewleta Îslamiyê Kurd bû pere ser navê xwe çê kirina. Baş e çi ji Kurda re çi ji Kurda re pêşkêş kir. Ê heta îro got tu êzdî maye bav û kalê te êzdî mane tu bi kurdî ştexilê em ji xatirê çavê wa însanê weke Merwaniya weke Eyûbiya weke Şedadiya weke mîrekê Kurda 27 mîrekê Kurda bûn heta îro jî di ber çemê Dicle û Firatê re ti cara teslîm nebûya. Yanî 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 ev ka fermanê got bi serê me dihatin em teslîm nebûn em bi xêra Eyûbiya û Merwaniya wan ev ziman A a a a a wala mal Wek mal tu Ereba jî xistiye û mal Farisa jî xistiye û mal mal birayê Kurdiya Timûr mezê ne ez te re birayê bêjim. Selaheddîn birayê min hate Selaheddîn min hate birayê xê Ha. birayê birayê min xêre dît til hişî nehate vê ştegaliyê A a bêjim. a ma wala mal wa xistiye û ma Ê taze jî li wa xistiye ê ê û û baş me e ti cara rehet jî serî li nehate ber wa netewandine ez Te 100 salî vegerê paş de esasen tu ne misilman jî bûyî. Tu çawa bûyî misilman? Ê na rast e ew tiştekî diye deka hê Ê erê. tu nahê Ê erê bêj te na na bêjim. baz nede carê baz nede birayê min qenciya bav û kalê min tu çima wê qenciyê bêj Selahedîn el Eyûbî re û ji Merwaniya re û ji Bedirxaniya wan re birayê min. Tu çi bêjê qurbana Ê çavê te. temam niha Bav û îro kalê me bi milyona xwe dane kuştin bi milyona xwîna xwe rijandine heta ku ev ziman û edet û teqalîdê ser linga hiştine û te hatî ewil û ayn fexo kelmana gotî ser layf kê te hemiçkî bi tune bibê tu bê wela a a a tu serê xwe hejîne tu Ê na bê na erê jî. deqekê Birayê min wek te rehê min. erê Wî. veceke got yek deqê têlê gon pevra piçekî bidin û bistînin. Di deqa ji te re kerem ka. Niha di vî wextê gon tê de xelkê dîn weke siyasetê ji xwe re bi kar tînin. Mesela ereb îslamiyetê ji xwe re têxine şer, karin bêjin bêherên ev insan kafir e malê wî jê bistînin jina wî ji xwe re werînin ji xwe re helal dikin. Aha wextê got va wilo kir mesela li vê dirê ev heşe Yani Kur'anê de nenivîsandiye, Kur'anê de nenivîsandiye herin jinê xelkê Na na ew ji ber xwe de çêkiriye, ew ji ber xwe de çêkiriye. Yani yani kitab yani kitaba Kur'anê de ew ayetet Kur'anê de derew birayê min. Ê Ereba ji xwe re çêkiriye ez ê niha tiştekî dî ji te re bêjim. Dika hê da tu nahêlê ku min biştexlin. Meyzêne hekî dîn bûn insana dîn çêkirine ma Xwedê Teala Xwedê Teala insan weke hevdû daye dinyayê hemû kes tazî hatiye dinyayê negotiye tê misilman bê an tê Ma ma milket îmanukum mana wê çi ye birayê min? Ma meleket îmanukum. Çawa? Ma melekul îmanukum? Ma meleket îmanukum mana wê çi ye? Melekê îmanê tu dibêjî. Sebaya mana wê çi ye? Ma milkul îmanîkum. Min e milk îmanîkum. Sebaya ez ê navkî qolaytir ji te re bêjim. Sebaya mana wê çi ye? Ez wa tiştê wile erebî ez erebî. Xenaem xenaem mana wê çi ye? Xenem pez a. Xenem pez jê re dibêjî. Çavê te maç kim bira. Yek deqe te bihêle biştexlim. Deqe Kurdî kurmancî me pev ştexlim. Te te nay birayê min birayê min yek jê te te çi tiştek li ser dîn te nexwendiye te jê fêm nake. Deka belê belê dekan xwendiye deka bihêle. Te çi qas te çi qasî jî xwendibê birayê min bi Xwedê te fêm nekiriye. Ê ne hişê me kurmanca kêma ji ber gom hevdû em lev nakin. Meyzêne em lev nakin dev dev çîrokê ereba berda ereb çîroka ji xwe re çêkirine em wa xwe re bi kar tênin. Çîrokê ereba hemû derew in. Ê baş yanî Quran hemû derew a. Kuro çîrokê ereba derew in farisa ji xwe re bêhtir lev anîne û tirka ji xwe re bi kar tênin. Di bihêle ku ez bêjim. Ê baş e Quran çîrokê ereban e yan kitaba îslamê ye birayê min? De ka hê de bihêle ku du deqan bêjin de ka hê de. Ê de kerem ke Erhan kerem ke. Kekê Kerem ke bêjin. Camêrê nezan tê diştexilin em karin em jî weke ereba û tirka û farsa em dîn ji xwe re bi kar werênin em werine ser yan rastî bêjin hema tu dikarê bêje yekî bê ma çi îstîfada dîn daye te ew ê bê nedaye me. Ji vê kelîmê pê de ema ve bê veke piçekî. Çima? Mezêna em karin dîn ji xwe re bi kar werênin. Çima? Xwe ser xwendiya temam belkî erebî ez hemû kelîma fêhm nakim ema şert û şirûtê wê na min Îmam Xetîb xilas kiriya. Îmam Xetîb ez îro ez mesela Niha tu bi Rebbê xwe kê te Îmam Xetîb xilas kiriye. Te Îmam Xetîb xelas kiriye û tu nizanî mana xenaim çi ye birayê min o. Xenem paza ma çi ye ma xenem an çêlek dewara paza ma çi ye xenem. Û fitu û fituhat çi da? He? Fitweyê got fitwa dertêxî. Fituhat yê got fitwa dertêxî. Çavê te xwaro. Û ka dikare ji min re bêje mana eşhedû la îlahe illallah. Xweda mezin e ji Xwedê pê de ti kesekî dî nîne. Em Min çavê te xwaro. De ka vece pêle got du deqa em şevdû re bêjin. Yek deqa yek deqa. Rê bi. Kerem ke. Em Kerem ke kerem ke. Em weke vî miletê dî em xwe lev bidin hevdû, lev bikin, yekîtiya xwe çê bikin, îro wextê wê ye ku em karibin welatekî xwe çê bikin. Erê. Birêz, meyzêne. Kerem ke rehim kerem ke. Ha, yanî xwe lev bidin hevdû ku em welatekî xwe çê bikin wextê wê ye. Hinekê bêm komûnîst in, hinekê bêm sosyalîst in, hinekê bêm dîncî ne, hinekê bêm êzidî ne, hinekê bêm elewî ne. Ma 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 îslamiyetê gotiye her ne elewiya bi bi tirkî biştexilin zêde tirkî pê de îmanê bi bi Atatürk werênin. Ma gotine her rayê xwe bidine wana. Îslamiyetê ev na negotiya. Em mêjiyê me xirab bûye em pey menfeetê xwe pera çin. Ha em yekîtiya xwe çê bikin û silav û rêz te re û bibine xwedî dewlet û dûv re lev rû û karin bêjin bê wela em Deqakê deqakê tu li ku derê yî birayê bi xêr? Ez li Brukselê me. Tu li Brukselê yaw bawer bike ji xwe dest heside bi wan simbêlê te. Goz dinyayê jî xerab kim simbêlê min kê te çênabin. Emrê te çiqas e birayê min? Çila. Wey emir dirêj bê Rebbî. Ha rehmet. Emir dirêj bê. Ey wala. Çavê te maç kim silav û rêz ji hemû birayê me hezir A silav û rêz ji hemû kesê gol me jî dimeyzêne silava ji wan re tê şêr mişê xwe biçekî yekîtiya xwe çê bikin ji me re bes e yekîtî kurdî biştexilin Tu nimêj tu nimêj dikê nimêj nakê birayê min? Zanê wextê ku ez nû hatim min serê xwe secdê dernetêxist. Erê. Ema niha mesela çima zimana wana ez dişixulim, ez îşê elektronîkê wana dikim. Belkî ew li mêj hinek dibêjine min dibê li înşatê de li mêj dike bi Xwedê ez dibê ne paqij e li mêja ez li min diçin yanî. Tikare tikare ji min re tikare ji min re bêjê Sibihê çend rik'a, nîro çend rik'a, êvarê çend rik'a A sibihê di do na, sinetê wê hena, êvarî sê na, ya nîro çar in, ya esrê çar in, ya eşayê çar in, a. Belê, ew rik'at ji bona çi ne birayê min? Ê Xwedê em berê xwe dine qiblet Rebbê alemê ev rih daye me ji bo ku em şikiriya xwe jê re bikin. A insana ev dîn çêkirina bav û kalê me çêkirina em miletê hûdiya ne mezêne. Na na ne bavê kalê te çêkirine birayê min ne bav û kalê te deng stûwê bav û kalê xwe. Çima tu berê xwe nadê xwedayê xwe û çima tu dê Ke'bê birayê min. Ê na na berê xwe dima xwedê jî ma li vê dirê ez ku zanim ku Ke'be bi ku rexî de ya berê xwe dima azmên. Çavê te maç. Ê daydê ma ku de li vê dê zanim ku Ke'be bi ku de daydê oxir bê. Oxir bê bira oxir bê ser çavê me. Ser serê min ya ahlen we sehlen. Ay welat Kobanê. Abdulselam kamîra te min ji te re şand bira û ka carek din ji min re kamîre bişîne amin. Welat Kobanê êvar baş birayê min Welat Kobanê. Bira tu çawa yî? Wey tu sabê rehim çawa nî birayê min. Tu tu ji Kobanê yî ne wilo? Belê. Ez Kobanê me 21 sal jî li Almanya. Almanya. Ji ku dera Almanya? Li kujer bajarî? Ser sînorê Danîmark. Ser çavê min birayê min. Kerem ke birayê min. Tu ji dê û bav misilman î? Dê bavê min misilman in bes ez ne misilman im. Rastî ji te re. Kerem ke birayê min. Belê birayê min. Yanî êhane rastî ku însan ke şopê dînê xwe keve û dînê xwe nas bike ji tarîxê de tu werî Kurd ne misilman in. Yanî vay kes nikane înkar bike ne kes kane ser. Segvan Torî kamî re ji min bişîne birayê Segvan Torî. Belê. Kune ji ber te. İbrahim Kerem ka biştexle biştexle rehim biştexle. Yanî tu xwe zanî kurmanc gî bi zorê şûr meseleyê eyn di eyamê Mihemed de bi Mihemed bo Mer berî Umer bin Xetab hat. Bi kurda ket kurd pak kirin gî bûne î gî yanî bi zorê şûr nefsê meseleyê DAIŞ kirine îslam. Niha ez dikarim ji te re bêjim yanî xortê di cilî me de yanî di cilî çel salî de sedî sedî pêncê xwe gî dure dîn ketin. Dûre dîn ketine bes. Çima? Çima birayê min? Ya hinekî pir tesîrê DAIŞ meselen ser ew ê hebû yanî ser va xortan. Başe başe tu zanî mewdua me çi fêde çi fêde Kurdan ji feyda xwe feyda xwe Kurdan qandî boçkê cixrê jî tune. Me me xwe kirê xizmetê dînî îslamê bêtirî ku ereb xwe yanî di wê xizmetê kin. Hîjar kurmanc bi dilekî pak nêzikê bû. Tu zanî? Xizmetî wan kirin. Yanî dîn nekirine xizmetî xwe. Wana xwe kirin xizmetê dîn. Bes min çi sekê ez ji te re bêjim bi rastî yanî dîn kevê re yanî şopê dîn kevê û heqîqetê dîn nas bike lazim e li dîrokê xwe vegere. Li kokê kal û bavê xwe vegere. Bo rast em dibê em bav û kalê me dibê misilman bû na bav û kalê me ne misilman bû bi zorê bûne misilmane. Îcar em jî di bin terbiyê wan de mezin bûn. Dizanî bes ti nefhetê xwe gotibê li kurdetî qandî boçkê caxrê tesîr li me kirî û fayde li me nekirî. Belê, çavê te maç kin birakê mola Kobanê. Yani ê hana Kurdê me hana rast diristin bûkê li dînî xwe vegerin bira vegerine ser dînî Zeredeştî ê hanî esasî ê kal û bavê me ku em pê şorê dikin. Û silav Çavê te maç kin birayê min. û ji hevalê te. Silav û rêz. Gelek spas oxir bê birakê. Serçavê min. Birayê min, birayê Emîn Kurdî. Emîn Kurdî kamîra te çênabê kezeba min. Salih Filîz kamîra te jî çênabê kezeb. Min ji te re şand. Birayê Salih Birayê Salih Hêdî bisekine ev jî ava hat. Nala çênebû. Ev jî çênabe kedî bisekine. Birayê Salih û ew ê jê derkevin birayê min. Ji ew ê derkevin û carek di derbas bin. Sekvan birayê Sekvan êvara te bi xêr rehê min. Êvara te. Mêvanê me mêvanê me gelkin û te însankî profesorî divî yanî da. Birayê min. Reşik reş bêje û dest pê bike qurbana çavê te. Destpêkê ez bersiva wî biraderên hederketê ku dînê me em vegirin dînê xwe yê zeredeştî, dînê me yê resen, dînê me yê dînê bav û kalê me em Kurd Êzîdî ne. Zeredeşt însanekî Kurd bî, pîr bî, berî 3500 sal eqîdekê xwe çêkir, bawerîkê xwe çêkir, olekê xwe çêkir. Kurda ew ola wî qebûl nekir, ji nav Kurda derket, çû aliyê Farisa, li cem melekekî Faris, li cem melekê Faris ola xwe pê da qebûl kirin, Zeredeştî ji wir dest pê kiriye, gihaye Efxanistanê, gihaye Hindê, li nav Kurda de gelek Kurd Zeredeştî tune ne. Yanî ji bo em dîroka xwe nas kin em Kurd Êzîdî ne. Em Kurd Izdayetî ne. Em Kurd Şemsanî ne. Em Kurd Noranî ne. Ev e dîroka bavokalê me. Heger em vegerin, însan dixwaze vegere bila vegere Êzdiyatiya xwe. Zeredeşt Kurd e ema di nav Farisa de belav bûye û ola wî Farisî ye. Ev yek. Lê birayê me ez ê li vê derê nuqtekê te bisekinînim. Yanî ezdayeta niha jî ne ezdayeta resena ez dibînim ez wek însankî êzîdî. Yanî gelek gelek xurafat ketiye nava ezdayeta me jî. Gelek tiştê xurafî ketine nava me jî birayê min. Ji 700 salî heta 800 salî ji dewrê Udey bin Musafir û wek ew Şêx Adî dibêjin Ji hingî heta niha Êzdayetî hatiye herfandin, hatiye zewirandin û gelek peyv û qewlê Îslamê ketime ketine di nav de û oldarê oldarê wê demê oldarê wê demê enê em dikarin bijin teslîm bîne ji tirsa xwe nekarîne li ber xwe bidin, nekarîne ola xwe ya resen biparêzin. Hin bi hin, hin bi hin heta niha gelek qewl di nav qewlên Êzdayetiyê hene bi îslamî ne. Eva nê ya dîtir ya tir cilo bergê wa yani cilo bergê êzdatî cilo bergê herî şal û şapikî heta çê hezarê salan ema niha pêtirê xwe gelabî û kefî egal deytîne yani Mixabin. Belê. Em ê bên ser mijara xwe birayê min Sekvan. Çi fêda Îslamê li miletê Kurd heye? Yan edyana amet e? 800 sal 800 sal û hir de dewrê Xalid bin el-Welîd de Kurd misilman bîne derbasî misilmantiyê bîne teben ew jî bi şûr gelek golê xwînî ji Kurda hatine çêkirin. Wê demê wextê xezewata ew dibêjin fituhat em dibêjin xezewat wextê xezewat çê dibîn ser miletan. Miletekî nexwest biba ola îslamê an dînê îslamê qebûl bike li ser wa ciziyê fidye didan ew kirin. No fidya xwe bidin û ser ola xwe bimînin. Kurda wê demê qebûl kir ku fidyê bidin. Ema ewa fidya Kurda qebûl nekir. Darîbe avitin li ser Kurda 700 keçikê Kurda wê demê birin. Xalid bin Welîd muharibînê xwe, şervanê xwe wa qatila keçikê Kurda birin wê demê li ser wa belav kirin. Û wextê Kurd bê hemdê xwe teslîm jî bîn. Xalid bin Welîd Xalid bin Welîd te got beriya çend sala? Berî Elî Ehmed ji min re kamîne bişîne. Berî 700 salî dibêjin. Teqrîben 700 sal e yanî. E. Baş e Xalid bin Welîd eshabeke ji eshabê pêxember bû birayê min. Ne berî 1400 salî bû. Na na Kurd 800 salî hir de Kurd misilman bîne. 800 salî hir. Erê. E. 400 salî hir de. Wekî dîtir ji hingî heya niha jî Kurd dîsanê qetla wî tê helalkirin, malê û milk û emlakê wî tê talankirin, tê helalkirin. Hîn tuhma Kurd însan kafir e, gawir e, zendîq e, mecûs e, agirparêz e. Îstîfada ku Kurda ji Îslamê dîtî Kurd kafir e, Kurd zendîq e, Kurd ehlê cin e, qewmê cin e yan tiştê wilo ne. Rihê min tu wilo xwe tu bêj yanî. Heya heya îro jî heya îro jî heya îro jî hê ew tuhme li ser Kurda ye. Heya îro jî di bin wî navî de Kurd têne kuştin. Heta îro jî di bin wî navî de înkara maf û heq û hiqûqê Kurda tê kirin. Heta îro jî heta îro jî yanî Elî Qeredaxî ku ew kesê oldar û Kurd e, Kurdê me yê Başûr e, îro jî gotiye geleke ji bo Qudsê yanî bîranîna Qudsê ye geleke Selahedîn demekê rizgar kiriye no em bi hêvî ne ku Selahedînekî tir carek vê Qudsê rizgar kiriye. Ema ne ku bila Kerkûk û ne ku bila Rojava û ne ku bila Diyarbekir û bila Mehabat rizgar bê ku bila Quds rizgar bê. Ev bi delîl e ku heta karê me jî xwe Başe rehê min. Başe kezeba min ka fêda ku Îslamê dayî Kurda. Elî Ehmed kamî re ji min re bişîne kamî re ji min re bişîne ez li yekî gerim yekî go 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 muaridê min bê. Fêda bi kurtasî fêda ku Îslamê û ne fêda ku Îslamê xerabiya ku Îslamê dayî Kurdistanê birayê min. Segvan ez xwazim ez xwazim te gelkî te gelkî bihêlim lê belê mêvanê min zehmet Bila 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 silav û rêz bo mêvanê te jî. Me tu feyde nedîtiye xeyrî kuştarê û bûye sebebê ku heta niha em bin destê xelkê de ne û me dej ola resen ola bav û kalê xwe me berdaye teban ew sebeb e. Çavê te maç kim. Gelek spas ji bona birayê min ê ezîz, birayê min Sekvan. Silav û rêz. Ser serê me, ser çavê. Kayedî yekî li vê derê heye heger tu mêr bê tê werê ser layîfê biraw. Elî Ehmed Elî Ehmed kamîra te nina? Ebdulselam zil vê de jî mihawele bikim. Ebdulselam min kamîra ji te şand birayê min. Ebdulselam Min kamîra ji te şand birayê min. Welîd Kenan bela xwe veke birawo xebera bidin hûn xebera bidin ez ê we bavêjim. Yekî ku xeber ji mir da jî çênebe hûn xebera bidin. Heta yekî ku kî xebera bidê ji kujan dînar ez ê ez ê biqel'înim Mistefayê. Yaw birayê min ez yekî li dijî xwe xwazim. Evê ku ji min re şandine hemiçik hevalê min. Hemiçik fikra we wek ya min e qurbana çavê te. Ka ez ê bi kî ji we re biştexlim? Ka ji min re bêjin. Ez ê niha bi kî ji we re biştexlim birayê Emîn? Yan tu yan birayê Dexîla yan birayê Saliha yan ji xwe evê don don boka bê ma çiye vî navî. Biraw ev nav vî min cara diştir got vî navî raka. Yan jî Rodî Efrîn berxwedan çavê te maç kim. Em hemiçik kazil yekî gerim yekî ne bi fikra min re bê birayê min. Yekî ne bi fikra min re. Ê got me anîne hemiçik bi fikra min re ne. Baş e Elî Ehmed ka ji min re kamêrê bişîne ya Istaz Elî Ehmed. Kamêrê ji min re bişîne û em ê biştexlin. Kerem bikin netirse birawo maste naxwe biştexaliya. Ştexaliye ne hewce tu telîqat hede werê xeber û me bera ew bikê. Tu neşînê û got tu bê hurmetiyê bikê zê te bavêjim. Rastî ji te re bêjim. Ez ê pêl te bikim û terp te ji rûpelê bavêjim. Ez xwazim yekî li dijî nirîna min. Qurbana çavê we. Ê baş e Derwêşê Evdî. Te navê xwe kiriye Derwêşê Evdî û tu li dijî min î. Kanî hemû çik hevalê min birayê min niha jekî ji we re nemaşînim. Ka yekî li dijî nerîna min, ez yekî li dijî nerîna xwe xwazim. Baş e, ez ê ji birakê Emî re bişînim. Birakê Emî navê pênc deqa, kerem bike birayê min. Êvara te bi xêr birayê Emî. Şev baş bira, em pênc deqa nabin hevalê hev birayim. Ez ê bibim misilmankî radîkal û fermo. Kerem ke biştexle birayê min. Kes bi rastî kes newêri were yanî û kes newêri biaxive jî. Ez ji te re bêjim bê çi xweşiya wê heyî birayê min. Kerem ke. Em qirka hevde bigirin em dengê xwe li hevde hêl din. Ê kes ê kes naye em çawa bikin yanî Müslümantî yanî ê Müslümantî kes behsa hûriya nake, kes behsa şerabê nake, kes behsa cenetê nake, kes behsa edeleta wê nake. Nexwe Nexwe şaş in. Û ser gotina kekê Şakwan jî got me dej ola xwe qeriyay ez ne vê gotinê rem birayê min. Bi zora şîr me dej ola xwe qeriya qir te got kekê Şakwan got 800 sal ê me berî bi 300 salî nexêr em bûne misliman fermana me rabûye. Yanî hîn bêhna Êzdayetê ji me tê bi rastî em dopêr bûne misilman. Lê ser fêda wê ê te qirka xwe qelişan ya birayê min tu fêda wê tune yî. Ya. Ya min got belkî cam belkî camêrek were bê ev fêde. Na tune yê. Ya birayê Emîn ez niha ne ji misilmana tenê pirsem ez ji hemiçka pirsem. Belê. Yek were bi min re derkeve bêje bi heyra fêda dînê min ev fêde daye. Tune birayê min îro ro olê Îbrahîmî olê Îbrahîmî yanî hemi ne yek û didi bûne olê mirnê yanî got yek bimre her ser duakê bixwîne mesîhî jî wisa ne mesîhî hinkî medenî bûn em zêde medenî nebûne hîn ew jî di sedsala çardad û 15 di qehreman qirra hevan ji xwe tu zane lê ew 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 ronesans nav misilmana çênebû destûrê jî nadin rastî. Îca bi Xwedê tu fêda wê tune birayên ez nabêsiye yek jî hebûna min ê bigota tuneyî ev kirin hatin me bi cinetê xapandin axa me birin me bi horiya xapandin namûsa me birin Ez ji te re bêjim her tiştê me birin heta bi zêrê me birin, malê me birin, milkê me birin. Cenet dan me birayê me û dinya li me kirin cehenem û ji me re gotin kengî tu geber bûyî ca tê her cenetê horiyet te li wir e. A rast ev e. Gelî bira ez ê niha ez ê niha vêce ez ê niha êzîdiyê me derbas kim xem nake ne na li bendê bin ez ê niha we derbas kim ka Bela xwe bela xwe ji wan vek bela xwe ji gelê bi rastî bela xwe ji wan vek. Na na ana Ez zanim ez zanim got ne ez Lawan toldu qûna wan Na dej wan ber. Bi rastî na qehreman qehreman deqakê bis deqakê birayê min. Ya Nikan bersivê jî bidin. Deqakê. Gelê Êzidî bi rastî çi bêjim mafdar birayê min. Ez wek Kurdekî Sunnî Na birayê na ez qebûl im birayê min. Însanê bê hurmet ne mafdar e. Na ez qebûl nakim birayê min. Qîma min e. Te li ser başiya wê got, te li ser başiya Îslamê got me dî do pêr li li Şengalê çi kir, li Efrînê çi kir, li Kurdistana Bakur çi kir. Welîd Kenan silava te kê abê abê ez hêvî kim tu silavê min bigihînî gelek caran nivîsandiye. Ser çavê min ser serê min îca tu heta mehekê jî çêke belkî hinin ehmeq werin goyîn mejî wî zelal nebûbe. Karin çend çîroke bêjin ew jî çîrok bi rastî lê di bingeha wê de di asasê wê de bi Xwedê tu fêdel me nebûyî birayê min. Yani Semîr Îbrahîm çavê te maç kim belê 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 Semîr Îbrahîm tişkî xweş bi rastê jî yekî ji wan bersiv neda. Belê belê fêdek fêdek li zilama kirin. Çar jin ji zilama re helal kirin ma dawet Ê belê gerek ya evê got diparêzin ez dixwazim bêm werim. Min got ez ê hinkî bibim bêm bêjim ez kêm jî dibêjim rast e. Gelek gelek tiştê fehş xistin nav me, gelek bi çand û kultura me lîstin, bi mejiyê Kurd lîstin û ne bes bû em ji xwe re kirin xulam jî û bi hezarê salan me ji bo wan şer kir, me ji bo wan dewleta vekir lê îro ro tu dinere ev miletê mazlûm dixwaze ji xwe re xebatekê bike, ev dewletê munafiq hemi bûn yek û dixwazin Kurda tune bikin. Îca ka edalet birayê min? Yanî tune. Tune. إبراهيم أحمد دانية لا فائدة من الإسلام طالما أنك لا تطبق تعاليمه يعني تزانبونا شخورة ندي شغلة عندن شخورة Ya we birayê min zanebûna ji me me lazim bila bela xwe me nede. Zanebûna ji me me lazim bila me nekuje. Zanebûna ji me me lazim bila namûsa me nebe, çîroka nebêje. Yanî em rastî kekê Şekwan jî got em yaw ev kiras li me nayê li me nayê. Kirasê misilmankê bi rastî miletê Kurd nayê. Ne kirasê me yî, li bejna me nasekine. Yanî teqalîdê me, adetê me, çanda me tişkî dî birayê me. Û a dijî te destpêkê di weşana xwe digot, ê got pêşî gotî Xuda em in, ereb do pêr Allah peyda kirin û bi şîra, bi zora şîr Umer bin Xettab û hatin û bê çi kirin em naxwazin dubare bikin. Me, em berê wan me xwe dadîtî bû birayê me, em berî wan oldar bi hezarê sala. Lê me şîr nexist destê xwe, me negot werin bibin êzdayî an jî zerdeştî. Tişt wisa me nekir, miletê Kurd miletik bi ahlaq e, miletik bi namûs e, miletik bi şeref e. Lê bi rastî şeref û namûs cem wan tune bû. Yanî em ne kafir bûn birayê me, em miletik bawermend bûn ji ra rê do heta îro ji ber ku di Rojhilata Navîn de pêşî te gotî Xuda, îro sûda me jî bi Xuda ye. Îro rabûna me, rûniştina me, çekê me, xwarina me, adetê me heme êzdayî zerdeştî ye. Lê li ser navê olek din Em dibê em îslam in û hevalkî jî got, Erê dibê em îslam in lê adet û teqalîtê me olê bav û kalê me ye û li welat jî ne welat jî wisa ye. Çi îşê me bi îslamê ketibû? Bi zorê me fê qebûl kirin da. Tiştê bi zorê kî bes qebûl nake. Bi zorê bi zora şîr bi hezara bi sedhezara Xalîd bîn Welîd kurd serî wî jê kiriye. Xalîd bîn Welîd birayê wî miriye eng kezeba wî êşayê hatiye. Yanî fêda yanî fêda fêda heşe heşe dûrî ta. Serjêkirinê û jiniyandinê ji me re tiştek neke. Ya ew niyandî jî ji te re tune. Hemû ji xwe re birine. Karê xwe, qirêja xwe. Na na na. Go ew li me siwar be. Erê belê belê belê. Yanî tune tune tune. Bi rastî ana gelek derban taybet jî diaxivin meriv naxwe ser van mesela lê divê deme yanî divê tu qeşartî îca biaxive. Yanî însan dibe ku zora wan dirik yaw bi rastî şiyar bibin şiyar bibin. Ev kiras li bejna we nayê. Gelek hene kezeba. Belê. Kezeba min û mêvanê min gelek hene çavê te maç dikim silav û rêzê min ji bona te rihê min. Ez xwazim yekî li dijî fikra min li dijî fikra Keko Xwedê min got 5 deqa ez îdare bikim min nikarîbû. Çavê te maç dikim şeva te mîne xweş birayê min. Şev baş birako. Te cem xwe tefand. Birakê Emîn jî çû. Ferhan Muhammed. Ka birayê Dexîl ji min re kamîre bişîne te gelkî kamîre xwestibû. Ferhan Muhammed êvara te bixêr birayê min. Ma te jî bixêr dêr çawanê çi halê te yî? Wey tu sax be çavê te maç kim. Tu ji ku de yî birayê Ferhan? Ez Silêmaniyê li Kurdistanê niştîm. Wey ser çavê min bi te ve û bi Silêmaniyê ve. Te dî te danî fêda Edyanê Îbrahîm. Belê. Elaqê misilmantiyê bi Edyanê Îbrahîm tune. Misilmantiya Ereb. Belê. Misilmantiya Ya Ereba ya. Ha. Belê. Ji ber çima dibêjin? Te dî Fatîhak heye dibe Allahumma salli ve sellem ala seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina Îbrahîm. Belê. Te dî xwe pêv dikînî. Belê. Te nas kir. Ama dînê resen ê İslam ke İslam ê bi Xwedê Xwedê nas kir kî ye? Ezdayetî û zerediştî yek in. Tu ferq û cuda di niqeba wan de tune. Bi navê Ahura Mezda. Xwedayê tak û tenha. Ev kesî berî Kurda negotiye. Rast e. Wan ji me stend. Wan ji me stend. Niha bela yekî yekî alimî misilman derkeve. Çima 33 cizê Qur'anê ne. Çima ana kirine sî. Ka siyê di. Ew her siyê di li ser ezdayetî û zeredeştî. Belê. Ji ber ana min hemû profesor hemû gelek êg ne heqsiz be ha. Birayê Ferhan tu li Iraqê yî rehê min ez naxwazim gelkî xeterê ji te re çêkim ji ber wê derê Kurdê wê derê. Destî dibêjim na na. Kurdê wê derê Kurdê wê derê birayê min gelek DAIŞî nav wan de hene ez naxwazim serê te biêşandim birayê min. Gotina me yî heqê me bêjin tu nas kir bere qirka me jî dê da. Çavê te maç kim. Tu bi xwe ji ku dera Rojavayî? Ez ji orta Hesekê me. Wê ser çavê min, ser serê min. Serê min ser çavê min. Gelek xebatê min li Hesekê hene û Belê. Ev ya başqeyê ji vê vê nerîna. Yani niha mêj ev pêş ferzê mêjê ê kê ne. Tevî ji me dibêjin hûn agir diparêzin. Em agir pîroz dikin. Em ne abidê agir in, em agir pîroz dikin. Belê. Wextê dibêjin jî xem nake. Em agir îbadeta wî digirin, xem nakin bi wan re. Lê ji wan re ew Rihê min, rihê min, rihê min. Birayê Ferhan, fêde fêde. Fêda ku gihaya me çi fêde? Ti fêde negihayî me. Wan ji me stendiyê, me dayî wan. Wan ji me Ez bes xwazim li ser vê nuqteyê bis ez bes xwazim Xalid Nuh nehewce tu ştexaliya binivîsê û tu bêexlaqiya bikî. Tu mêr bê kamîrê bişîne û te ez te bînim ser kamîrê. Heger rast e heşek gunik bi te ve hebin kerem bikin. Nehewce hûn bên xebera bidin hûn bê wela ez ez îbadeta tiştekî nakim. Ez îbadeta Xwedaya jî nakim. Xwedayê Kurd çi ye? Ez îbadetê ji wî jî re nakim û ez nabim ebîdê wî. Û Xwedayê min negotiye îbadetê ji min re bike. Û ti kesî negotiye îbadetê ji min re bike. Xwedayê min gotiye baş be, qenc be, di rêya baş de bimeşe, di rêya başiyê de bimeşe, di rêya qenciyê de bimeşe, iş însaniyetê bike, iş xwezayê bike, iş dar û bistane û heywana bike, iş însaniyetê bike. Vêce tu mêr bê were min re derbas ba û ez ê şanî te bidim. Kerem ke bira. Rihê min mêvanê min kurtasî kezeba min birayê Ferhan. Bêjim. Kurtasî. Fêdê ji me re bêje û xisaretê ji me re bêje. Bine ana geh em dikevin munaqeşê de em û gelek ole û va tedî em yan ser dişixulin û ev qadiyanê din û me gelek carî li vê de cem Silêmanî li mebeda Zeredeştiya me wan mêvandarî aniye û munaqeşe dikin li ser heme ediyan çi ediyanê Kurdistanê û mumesîlînê wan. Em bi çi xurtin ke Kurd? Bîrê çak, kirdarê çak, wateyê çak. Ev ji min muhim e, wê di bera giş ne muhim be. Ji ber ana îro ez û te muamelakê dikin te nas kî. Wextê ez ji te re qenc bûm, tu ji min re qenc bê. Ne ferq e tu misilman bê, tu êzidî bî, Îza tu ente Kurdî bî. zeleme ka kamera ji min bişî, kamera ji min bişî. Ne Xalid Nuh kamera bişî û badên bidin nşûf ente zeleme welew ente mû zeleme. Belê birayê min. Çavê te maç kim birayê Ferhan rihê min silav û rêzê min ji vê de heta bi Silêmaniyê ji te re. Silav û rêz kir. Dixwest hîn zêde bikim bes bela mêvan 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 za min rihê min. Çavê te maç kim kezeba min oxir bê rihê min. Ser serê min. Xalid Nuh. Te şand Xalid Nuh kamera. Xalid Nuh kamera mişter şand raş kamere. Ya Xalid Nuh raş kamere ya Xalid Nuh. Te ez şetareta te bînim ne bi telîqa tenê mêrba. Ya Seyid Xalid Nuh بعت له كاميرا. Bavê Rizgar Kamîlê ji min bişîne îza ente mû maa raî ya ehlen we sehlen ya betel ya Xalid ya wehiş. Raj Kamîrê biraw çima ranajê Kamîrê. Yela Xalid Nuh. Yerê min jî şand. Dişter bişînim. Kanî. Ha vaya. Va min dîsa ji te şand. Êvar baş birayê Xalid. Wa êvar baş bira, çawan î? Wey tu sabê ka birayê min cihê xwe şanî min bide xwe derê xwe Birê min derê ez xwe naxwazim, ez cihekî hesas im, ez naxwazim wişkên bixwînî bes ez te re biştexilm bi kul îhtîram bi kul edeb. Ê baş e kezeba min ka we cihê xwe derê xe me te çima xwe veşêrê birayê. Ne birê min ne mesele wisa birê min rûşkê xwe veşartê bes eno el şûneke ne baş im yimkin eno zirar ji xudanê min ew ji kesî din re hebe. Tu fehm kir ji birayê xwe. Yanî çi zirarê hebê wexta got tu rabê tu dîfaa Birê min dînê birê min birê min malbata muşkile xwe. win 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 xulheqî ew nakin win bes win in we ji xwe re kirî qaîda ke ino ino misliman ino ino dijminê her kesî ye ino şûr hatî Tu ji ku derê tu ji ku derê tu ji ku derê birayê Xalid? Ez Kurdê Rojava me. Ku dera Rojava birayê? Ez Kobanê me. Baş e rihê min Kobanê çi fêde ji Îslamê dît? Me çi fêde ji Îslamê me çi zirar ji Îslamê kir? Çi? Me çi zirar ji Îslamê kir? Bi navê Allahu Ekber. Me çi zirar jê kir jê zirarekê Muhammed û Casim. Birayê min, birayê min. Ne bin ala la ilahe illallah de Koban hat xerakirin. Çilo çilo? Ne bin ala la ilahe illallah de û cêşê Muhammed hatin Kobanê xerakirin. Wallahi ez kanim hîro bi navî navî Êzîdiyan û Zeredeştan ez kanim mecmueke çêkim û ez kanim gelek seriyan jê yekim bi navî we tê hesêb. Başa başa di bahweriya Êzîdiya û Mesîhiya de daniye gotiye herin malê xelkê bixwin û xaniyê xelkê xera bikin welatê xelkê dagir Got kê tu kê vî tiştî bibêjiye Mesîhiyan û ewan bi milyonan aleman dakirin me nedî tu caran kesî gotiye Mesîhiya milyona û aleman beriya birayê min birayê min niha ez niha xwazim niha ser erdil waqe Kobanê niha te ji Kobanê çûyî û tu ji Kobanê derketî te çima ji Kobanê derketî te ji ber kê bazdaya? Min ji ber min ji ber kê min ji ber îsan hanê ku ji Xwedê natirsin. Î ku ji Xwedê bitirse, î ku bi Îslamê heq kujana kujana tebe bike û dû Îslamê bimeşe vî karî nake bira. Baş e baş e kujana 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 ê ku ji Xwedê natirse kî yanî kî ka ji ber bêje Wallahi kî ku ji Xwedê netirse ew vî karî dike. Ferq tune Misilman dibe, Êzîdî dibe, Mesîhî dibe, Yahûdî dibe, ferq nîne. Î ku ji Xwedê netirsî ew vî karî dike. Kobanê de Mesîhî yan Êzîdî yan Yehûdî yan Bozî yan Sîx hatin şerê Kobanê kirin û Birê min, 12 okey. yan Misilman Ez hatin. ji Kobanî me û min ewna dîtin, ewna ne Misilman in, ew ne Êzîdî ne, ew ne Mislim, ew ne Mesîhî ne, ew ne Baş e ji min re tişkî bêje, tişkî bêje got tiştê DAIŞ kirî û di Îslamê de nebê. Ka ji min re bêje kerem bike. Ez ji te re bêjim. Wek çi tu? Wek çi tu dixwazî? Îslamê gotî ku tu cîranî xwe îzayet nekî. Îslamê gotî ku tu ino tu ji îsên hez bikî. Pêxemberê me gotî î ku ji nefs ji hevalî xwe re wek nefsê xwe nexwaze ew ya nabe îsan ew bil esas ew ne misilman. Qurbana çavê te pêxemberê te pêxemberê te serê benî xeyber jê kir. Welleh serê kesî jê nekir. Bi neheqî ku kê jê kî mişkile nîne. Serê kê jê kir? Cemaeta Benî Xeyber û Benî Qinqa û Benî Qureyda tev xwendiye. Birê min Yehûdî Yehûdî ku gava ku di Mekkê de bûn, gava ku di Suîdî de bûn, pêxember cîranê xwe Yehûdî bûn. Ku gavê ku cîranê xwe nexweş diket û diçû wana ziyaret dikir. Ev tişta îro ji kur tînin. Navê wî cîranî navê wî cîranî çi bû? Ka ji min navê wî Ka ê ku tu dibêjî serî wan jê kirî navî wan çi bû? Ez ji te re bêjim cemaeta Benî Xeyber û Benî Qinqa û Benî Qureyda. Navê wana çi bû? Dikanî ji min re navê wana hewl dê. Ev eşîr bûn, ev eşîr bûn birayê min ev ev qewmik bû qewmik bû qewmê Yehûdiya bûn. Got hatin kuştin û qelandin. Te xwendiye te nexwendiye? Birê min xwendiye û ez ez baş zanim. Ê baş e wekî te xwendiye te xwendibê umirtu en uqatil nas heta en yeşhedû la îlahe îllallah çi mana wê ya? Wellahî pêxember ti caran ti caran bi şûr û û û bi sîlaha kes nate ser Îslamê. İslam dinekî dinekî tewîye neşe. Ez ji te re ez ez ji te re ji Qur'anê iştexlim ji Qur'anê birayê Xalid rihê min. Tamam. Ez ji Qur'anê ji te re bêjim. Ji min re bêje mana umirtu en uqatilu nas heta en yeşhedû la ilahe Kê derê de eva ya te Kurdê min Qur'an min sed carî xwendiye. Te Qur'an sed carî ayetel Tewbe 29 ka ji min re bixwîne bêje. Ez ji te re bînim. Ev Qur'an el ca min e. Ka ji min re ayet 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 Tewbe 29 ji min re bêje birayê min. Ka bêje. Birê min we tiştek anî serê xwe Ka ku ji min re webê ku no bes bêje bû birayê misilman min dijminê her ayet kesî toba ye û seriyan jê birayê min dike. Xalid Bira em Xalid em bira em Xalid hemû misilman in. Xalid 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 baz neda. Okey ez Te baz got nadim. te xwendiye û te hemû xwendiye te sed carî Quran Min xwendiye. xwendiye. Ji min re ayet toba 29 bixwîne. Kerem ke. Ayetul ez kanim ji te re ana dewê ke bes kê ez kê ji bes derkevim. Min hefz nekirî bes ez kanim ji te re derxim. Tu ji min re derxe tu tu derxe. Ez ez ê ji te re derêxim birayê min o. Ez ê ji te re derêxim rihê min ser çavê me hatî. La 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 Hebekî bi îhtîram ji ber em em te îhtîram dikin tu jî hebekî îhtîram Bisekine bisekine. Na na ez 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 ew insanê ew insanê go ji axa xwe baz bidê û ji welatê xwe ji ber miletkî baz bidê werê dîfaa wî dînî bikê çi îhtîram jê re Bira ez lazim e sualekê birayê min. bi te dim. Ez Ez ê ji te sualekê te dim. Dikanî Bine kerem kî bibêjî. bi sualê min neda ez ê ji te re ez ê ji te re ayetê Berî tu bixwînim. ayetê bixwînî. Berî tu Ayet ayetê bixwînî. Be- Sualeke tenê ji te re. Sualeke te we tenê. Em bên aîla we. Aîlake we heye. Ne em bên mala malbatê te. Malbatê te. Min hîro Erê. xwe kire yekî ji malbatê we û min kar ne nexweş û gemarî min kirin bi navî malbatê we. Li ser te mehsûb ev karo? Baş e wexta ku bavê min bêje, diya min bêje bê hen vî tiştî bikin li ser min mehsûb e. Çilo çilo. Te fêm kir. Wexta ku diya min û bavê min bêjin bê hen wî karî bikin li ser min mehsûb e. Na birê min ne Rast e. mehsûb e li ser te. Belê belê Wellahî belê ne belê mehsûb e. wexta ku diya wexta ku diya min û bavê min ji min û birê min re bêjin bê hera Here malê Xalid ji Xalid bistîne li ser malbatê mehsûb Wallahi e ji di ber dînê ku min diya de min tu û bavê caran min ji min re negotî. gote. Di dînê min de gotî Bisekine, ku tu ino bisekine, sermêl bisekine, cîranê xwe bikî. bisekine. Temam ez ê ji te re bixwînim, ez ê ji te re bixwînim û baz nede Tamam. bisekine. Ez baz nadim. Tu Sûret cara ez baz Toba nadim. Ez 29. heqî ez baz nadim. Sûret Sûret Toba 29 divê te qebûl jî bike, heqîqetê qebûl bike nebe newlone. Birê min ez qebûl Qebûl dikim bike ez va baş heqîqetê. qebûl dikim. Temam. Wexta ku min ji te re ji nava Quranê xwend û min ji te re got divê te qebûl bike Belê. yan jî te qebûl neke mana wê tu ji rastiyê û heqîqeta dinyayê tu baz didê birayê min. Tamam. Bêje ka kerem ke ji min Tamam. bixwin. Sûret Toba, Qatilu lezîne la yu'minune bi Allahi wela bil yewmil axiri wela yahrumune ma harrama Allahi we rasûlihi wela yedînune dînel heqqi minel lezîne ewtul kîtab heta ya'tu cizye an yedin we hum saxîrûn. Sah. Kerem bike ji min Sah. re ji min re bêje. Hoş te re bêjim. Ê. Çi mana wê? Ev gava ku dîn li Mekkê daket, gava ku dîn li Îslamê li Mekkê daket, ketine bin hukmekî. Ana ana ez ez li derekê me, ez ez muqeyyedem daxilî vî beledî ku ez îhtîram bikim wa qanûna û ez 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 wî şe'bî wî miletî ez îhtîram bikim. Gavê ku min îhtîram neke kê polîsayê kê mubaşeretan kê min bigire. Sah lê na. Baş e polîsê te bigirin polîs başî ji te re ji te re jî û ew welatê te lê jî û ew miletê ku xwediyê wî welatê jî qanûn li ser we hemiçka tebiqê lê belê ev li vê derê bêjêre قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله برای من يعني تشتێ گو برای من برای من ji baz nede Baz nadim birê. Qurbana çavê te tu çima baz didî? Ji min re bêje wexta ku ez bêjim wexta ez bêjim Xalid herin şerê wan kesa bikin ew kesê ku bahweriya xwe bi min û te neynin ew kesê ku ne di xebera min û te de bin û ne biya min û te bikin herin şerê wan bikin wan bikujin ev edalet e tu bi Rebê xwe kî? Di İslamê de jî gotî welekum dînekum weliye dînî. Ya ya bira Ev tişt em çima tiştî yanî heq min xwe baz didin û tiştî yanî ku ino qet Qurbana çavê te. Baş e, baş e, çima gotiye welekum dînekum û çima gotiye qatil û ji bona çi? Ku gavê ku ino tezahur kirin, ku li we derketin, ku zilm li we kirin, ku li ku ji qanûnê we derketin û ku bi heqê wê hûn kanin wana bi zorê şûr hûn kanin wîne ser rê. Ev tişta li kî derê heye? Di qanûnê hîro de, hîro hîro di daxilî daxilî ey beled de ev tişta dîsa çêdibe. الذين الذين تمام باش ازيك دشتر بيجن برايم سورة الأنفال. تمام. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال أن يكون منكم عشرون صابرون يغلبوا مائتين. مئتين. وأن يمكنك يمكنكم مئة يغلبوا إلقاء من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. جمرة بيجن. بريمن بريمن. Heta kînga Yahûdî di Mekkê de hebûn û pêxember gava ku mir, dir'ê pêxember cem yekî Yahûdî merhûnkirî bû. Ti caran kesî çû gotî bi zorê ila Îslam bibî? Rihê min, rihê min, Yahûdî zanê çend sala berî misilmantiyê ne? Berî Îslamê û berî pêxemberê te ne? Bi gelekî. Ê, Bi gelekî. ê baş e, mana wê ew welat welatê Yahûdiya bû, ne welatê misilmana bû. Birayê min, tu çi Tamam, bêjî? ka ne tu dibêjî ku ino Ê. ino ku kî ku nebû misilman Kurdistan, serî wî jê dikirin. Kurdistan, Yahûdî, Kurdistan Yahûdî welatê û Mesîhî Kurda ye, çi qas birayê tê de min. hebûn? Çendê tê hebûn? Çi çi? Yehûdî û Mesîhî. Mesîhî bi xwe bi xwe tê de hebûn. Di Mekkê de hebûn, di dora Mekkê de hebûn. Erê. Çima Erê. çima serî Mesîhan jê nekirin, çima serî Yehûdiyan jê nekirin? Gava ku pêxember bir dir'ê xwe Ya cennetî Yehûdî çawa merhûm bû. serê Mesîhiya jê nekirin? Heta bi Endelos birayê min Filistîn ya Filaha ya, Lubnan ya Filaha ya, birayê min Misir ya Fer'ûniya ya, qurbana çavê te Cinûbê Efrîqya, Mexrib û Tûnis û ew tev de hemiçik ya Amazîxiya ya, Kurdistan, Mezopotamya ya Kurdaya ya Aşûriya ya Suryaniya ya. Baş e misilman, ereb pêxwasê sehrayê hatin va qedemera çi birayê min? Futuhat Hatin İslamiye. çi? Min nedî we rok Futuhat ma min min rocekê min rocekê min nedî we gotî hemelat selîbiye li welatê me. Tiştê ku di welatê ereba de kirin, tiştê ku di welatê me de kirin, hûn çima wî nasekirin? Çima ji wana re helal e, çima ji me re heram e? Tu ne însankî filehî bisekine, tu însankî misilmanî û qenaeta te bi misilmantiya te tê ser misilmantiya xwe biştana. Na na serê na birayê min serê xwe serê xwe bi tiştê vala neêşîne. Tê hatî dîfaa îslamê bikê. Ji min re bêje fituhat mana fituhat çi mana fituhat? Çi mana fituhatan e? Ka ji min re bêje. Mana fituhatan ku dînê Xwedê neşir bikin. Ku mana inu heqî li erdê bela kin. Ha çilo yanî çilo dînê Xwedê neşir bikin û û heqiyê li dinyayê bela bikin. Serjêkirina insana, tecawizkirina jina, sebaya û milkilyemîn û yanî xenaim ev a yanî heqiya Xwedê hatine belakirin. Wellahî heqê belakirin birê me me kesî me tiz ez yekî misliman im ana min çi zirar ji mislimana dî ku dikê ji xwe re DAIŞ di oynekî di meseleyekî DAIŞ tiştekî dî. Birayê min ne DAIŞ ne DAIŞ ne DAIŞ te ji ber misilmana Te ji ber misilmana baz dayan hat hatî ber destê mesîhiya tu nanê mesîhiya dixwî birayê min. Belê. Ê? Belê. Te hatî welatê mesîhiya çi 54 dewletê misilmana hene. Tu çima hatî welatê mesîhiya Erd tu erdê neçî Xwedê welatê birê min. Te misilmana. nikanî bê mesîhî. Ne erd erdê Erd Xwedê erdê ye val Xwedê. şexaliye vala ji min re Na na nebêjin. na erd Erd erdê erdê Xwedê. Xwedê ye mana baş e baş e. Li Siûdiyê çima çênabê mêrkê filah rabê ji xwe re dêrkê vekê wekî erd erdê Xwedê ye. Çilo? Li Siûdiyê. Ê Siûdiyê çi? Çima yekî filan nikare here kenîsake ji xwe re ava bike wekî erd erdê Xwedê ya. Çê nabe? Van Kê qanûnê wê erdî dikê van ew ew bikî, îhtîram bikî. qanûnê vî erdî çima erd Ez erdê kanim Xwedê werim ya îro de birayê min. e te okey okey ez Birayê kanim min îro werim birayê min. dilalişê de ez kanim dilalişê de Başî îro ez werim na camiyekê vekim. Çê na duêv tişta. başî wexta erd erdê Xwedê erd erd ne erdê birayê min. Laliş lalişa min a. Tamam. Ez kanim Laliş tê lalişa camiyekê min vekim. a. Ez hurmetê te dikim. Gava Bike ku tu wî dînî îhtîram na dikî ez na ez na ez ê ez baş e ew ev nakim. pirs Te hatî pirsa xwe, te pirsa xwe li xwe vegerînî. Tamam. Yanî te bersivê, te cewabê dê û te bersiva Tamam. xwe jî dî. Tamam. Qurbana çavê te wekî te hatî welatkî mesîhî ya. Tamam. 54 dewletê misilmana Tamam. hene. Te bê erd erda Xwedê ya. Tamam. Wekî erd erda Xwedê Tamam. ya. De baş e bi destê yekî Elman bigire, yekî Ewropî bigire bê te min Siûdiyê, Belê. nek Mekke û Medîne de. Di Siûdiyê de em rabin ji xwe re kenîsekê ava. Suudî Çima tenê de çima ev ji bê? ber erdê misilmanê re Xwedê dîn di wê di wê mentîqê de kir. Bes tu gava herî Qeterê lê Niha heye, te herî Îmaratê lê heye, te herî te herî er Birayê me birayê me hene hen hene lê çênabê ava bibin hene ew ê got ew ê got sedê sala li wê derê ne hene Li kur? sedê sala ye berî got ew welat çê bibin ew kenîse li wê dê hene birayê min. Kenîse li kur Qurbana hene? çavê te. Birayê Niha min berî got ew Bilad welat el Arabiye şibû ew Cezîre el welatê got Arabiye xwe eslen nedbiyalî hudûd xwe gîtene ne kê nedbiyalî erdê Suudiye. Hurmetê birayê min. hurmetê erdê Suudî li cem el misilmana tiştekî başqe ye, tiştekî cihê ye. Ji ber vê Yani wê em di herî ey baş e ne dewletê erdê erebî Xwedê ye kenîse lê manayê hene, ne erd li Sûrî ma heye, li ma Iraqê heye, mana li ey der heye. manayê ne erdê Xwedê ye Şilo? ne erdê Xwedê ye Iraq Iraq ya Aşûriya ye nîvê Iraqê ya Aşûriya Birê ye ne ya min misilmana ye birayê birê min. min xwe ser heqîqê ba didin. We ji xwe re Ya misilman tu we kirî çima we kirî baz hedefekê ke nû we bi dînekî îrhabê girê daye bi qetlên bi qetlê girê Baş daye e ser baş e baş e niha te çima ji Kobanê baz da. Ji ber ji ber Ne însanek ku hewceye ji Xwedê natirsin, însanek ku Îslamê tebiq nekin, Xwedê ku Îslam natirsin tebiq kî ne bikin kî ez ne ez kî wir ne. nedireviyam. Birayê min kî bûn êgo ji Xwedê natirsin te ji Kobana misilman baz da Ji hemî deran ji ber bûn, ji hemî misilmana deran bûn. hatî welatê Mesîhiya. Ji hemî deran Tu bûn. çima li ê baş e niha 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 însanê însanê dijminê Xwedê li Kobanê hene? Na. Dijminê Xwedê li kê derê? Te got te got te ji ber kê baz da Min ji ji ber Kobanê? însanek ku ji Xwedê natirsin, Îslamê tebiq Ji nakin, Xwedê Mesîhî tebiq natirsin. nakin, Baş e Yahûdî êgo tebiq ji nakin. Xwedê natirsin niha li Kobanê Kobanê Ê, Koban Tamam. Koban. Niha tê de ê ji Xwedê natirsin hene? Ji Kobanê. Ê ku ji Ha. Xwedê natirsin hemî deran hene. Çawa tune ne? Ê baş e baş e gelkin hindik in. Wallahi val ew ê dinêre em nikam di hindirî her kîsanî kevim. Bes îsanî baş û nebaş Ê di her hera. derê heye. Baş îna zanê ê min ez xwedî keramet im. Okey. Lê wexta ku ez kerameta xwe biparêzim, Belê. Ez naçim xwe navêjim bir lingê xelkê û ez na û ez nabê wela ez li ser heqiyê me û ew neheq in. Başî ne. Te ser dua 5-6000 kîlometr te qevastiya. Tamam. Ji ber insan ji Xwedê natirsin. Ji ber ino İslam insan İslamê natebiqîne. Te biçûya Siûdiyê. Te biçûya Siûdiyê. Te biçûya Siûdiyê. Siûdî 3 milyon 3 milyon lac îl wê derê ye. Li welatê Sûriyê 3 milyon lac îl. 500 riyal te jî tê de hebû li Almanya 9 milyon. 3 milyon e. 9 milyon lac. Almanya teve dir ser hevde 750 hezar istiqbal nekiriye heta ana. Ne 750 ye. Birayê min 9 milyon lacê li Almanya. Birayê min lacê em îşê min tune ez îro Kurdê Rojava me ez ez li Almanya Sikanê Sûrî me 750 hezar negiştî milyonekê. Qurbana çavê te hesab min bike ev 30 salê min ez li Almanya. Tamam. 9 milyon lacê li Almanya hene 9 milyon. Suudiyê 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 500 kîlometr ji te dûr bû. Tamam. Tu çima neçûyî Suudiyê, tu neçûyî Îmarat, tu neçûyî Qeter, tu neçûyî Behrên, tu neçûyî Xelîc el Erebî û Xelîc el Erebî ji van welata zengîntir in û li van welata û vaya Mesûd Seydo 10 sala li Suudiyê Tamam maya ez ez daniye erqamê mafî bi lacê sehîh în tedim. fi Ez Suudiyê. erqamê bi sehîh tedim. Em bên lacê ez ku Sûrî derketin Almanya heta ana 750 hezar istiqbal nekirî. Urdun dewleteke qandî qandî ribê ribî Iraqê tune ye 3 milyon 3 milyon lace 5 milyon lace istiqbal kiriye. Suudî 3 milyon istiqbal kiriye. Lubnan Ya qandî lacê qandî muhafazake li lacê Iraqê tune Suudiyê ye ninin milyon birayê nîvek min istiqbal lacê kiriye birayê min. Qanûna Qaman xelat Suudiyê nakin. de lacê Birayê min qanûna Siûdiyê de destûra Siûdiyê de tiştek nine navê lace. Çawa te Nine nine lace. 2 milyon lac ê Nine di destûra Birê min 2 milyon lac Lace a nahewîn vaya Mesûd Seydo 10 sala li Siûdiyê ye ez karim niha wî bînim. Ena bi ruh êdî ena bi ruh li Siûdiyê la yuced laciîn bi Siûdiyê bel hum emal. Umal umal. Ev 10 sala li Siûdiyê maye. Birê min Li ez çûme Siûdiyê Siûdiye û umal min ne Siûdî lace. diye û min Urdun diye û min gelek dewlet dîne. Birê min ez ne ez ji vala şûrê Baş nakim e ez rêya te naxweyim. rêya te tê de nebû rêya te tê de nebû tê biçû aqlîmê Kurdistanê birayê min. Tu çima neçû aqlîmê Birê min Kurdistanê? erd erdê Xwedê ku meîşetê min li kur bibe ez karim biçime wê Erd derê çi erdê mişkile heye? Xwedê Çi ye mişkile erd heye? erdê Xwedê ye Çi li ser mişkile heye? li ser kêfa xwe li ser kêfa xwe helal û E heram çima dikin çima erd ma erdê kesî Xwedê ye. ma ma çima Erd kesî erdê eno Xwedê ye. dewletê dewletê Ê Mesîhî wexta kefir kirine go wele? wexta go wexta go pêxember jî çû jinê xelkê ji xelkê standin tê Jinê niha kê bêjin standin? jinê Jinê Xwedê kê bûn. standin? Tu ji min Ê bêje. Jinê kê ê standin? Kajmir Kajmira Mariya Qutbî kî ye? Yew Mariya Qubtî ye emrê Xwedê Ya bû. Xwedê Xwedê wehî li pêş şand. Xwedê Xwedê dilê wê înfîtah jê re çêkir û û bi milê îradê xwe pêxember xwest. Kes nikane ti cara bibêje Xwedê însanek yanî şexsekî Xwedê baş e baş e Xwedê Xwedê ji pêxember re got here bavê wê û diya wê û û amê wê û birayê wê tev de bikuje û dilê wê biketiye te wê ji xwe re bîne. Wellahî ku Xwedê bike hemû tiştan kane bike. Ji pêxemberekî Alo re kane hemû tiştan bike. Tu bi Rebbê xwe kî yanî tu li aqil tu çend salî niha birayê Birê min xwe? ez Çend 37 salî? sal im. Ez ne ew im, ez xwendî me jî, min gelek der jî dîne û ez zanim ew jî bikim. Bes hebekî ku mere bare Baş e. nîqaşê dikeve mere mere nizanê çilo bipeyivê mere yanî ku tişt nîzanê ji Tu me re nema bîra dike. zanê ji ber ku iştexaliya te nine tu zanî Birê çi min bipeyivê. İştegaliya te serî heta talî tu ne rast bêjî ez birayê min. sualeke ji te pirs kim. Tu ne Sualeke rast biçûçik. iştegalê. Su- Sualeke Tu biçûçik. suala ji min tu suala ji min e pirse sualê te cem min neman. Sualê te Xatirê cem te neman ji şeva ber te no tu mîne ji xweş. heqî diravî. Na Wallahi tu ji heqî diravî birê min. Wallahi tu ji heqî ka kas ya boze vî şansê bidim te suala Na xwe na ji na min şans bike meda kerem min. We bike. gotî ez suala te min Kerem bikim. bike Na kerem na bike na. kerem bike ka Na suala birê min. xwe bike ka suala xwe bike. Ê nanê Mesîh xwe tu nanê Mesîh xwe tatî tiraj ereba re Ez bike nanê birayê min. Mesîh jî dixwim. Ez nanê Ê hemû deran jî yela dixwim. Ez eslê xwe jî nanê nekim Mesîh nakim. bixwe nanê Mesîh bixwe û bi nanê Mesîh re rast ba. Yan tu misilmanî tê ser axa misilmana Ez ba tê niha misilman im deva dera. heta bij min tê û Yela ez di zirara min ara kesî tune goş ye. ew misilmanê go şeref û namûs û xîret di serî de hebe bêjî ez misilman im fexûr im Belê. îslama xwe nayê ber destê mesîhiya şehadiyê nakim. Wala şehadî Ji nakim. Ez nanê xwîna sosyalê xwîna û ji xwîna nanê job center û ji nanê tafil Na naêşî wala birayê birê min. min ti heyata xwe de ez neçûme tafile. Yimkin ti çûyî tafile Na belkî bes na ti cara neçûyî. yarê lê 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 belê sosyalê teîşî Ez sosyalê ez teîşî ma ew jî dişixulim ne ratê min tafila. 2500 euro birê min. Ye- Hara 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 te te nû hatî tu ji Kobanê hatî me tu cê de ketî şixul û ez ez ratibê heft te sal 10000 nezîl birim. Hara bira hara Heft sal oxra te nezîl birim. xêrê bê Yimkin hara de hara de hara biqel'a hara hara ez ram heta sibe bi te re Kawa Hesen heta sibe bi te re nîqaşê bikim. İnsan go bêrûmet bê bêrûmet e birayê min. Tê çi jê re bêjê? Kobana wî misilmana misilmana Kawa Hesen kamîra te li vê derê ne birayê min ka ji min re kamîrê bişîne avaya. Misilmana Koban serûgonî hev dikir hemû xera kir ji min re hatiye. Birayê Kawa Hesen deqak ji te re birayê min bi careke te derbas kirî ez şaş bûm tê de de kerem ke bêje birayê min. Em nake bes ez ê çend suala ji bêla te ve ji wî nabikim. Ew ew kesê ez naxwazim navê wî bê niha bêjim. Ew ku ew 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 şerê ku Sûrî derket gelo pêwîst bû Pakistan û Siûdî û Misir û Tirk û Îran ev pênc dewletê misilmanan yê mezin Sûrî bûn werin pêl serê wa de şapkin ê bi navê pêxember diştexilîn û bi Quran danîn meydanê wele Kurd Kurdê ku ji Qendîlê daketin bi deh hezara hatin milet rizgar kirin ji bin destê wa kûçkê ku hevalê pêxember bûn hemû ayatê wa ji nîvê Quranê anîbûn Siûdî li wa difericî, Tirkî li wa difericî, Misir li wa difericî, Pakistan li wa difericî û Îran li wa difericî. Bira vê sualê min vegerîn ew însanekî DAIŞ e ger ne DAIŞî ba ne wê xwe wê xwe pêşî milet bike. Û Kobanê ne DAIŞ bûna xwe newêre. Ji ber ji ber ev ev jî yek ji wanê DAIŞî ku arîkariya DAIŞ dikir ku derbas bûn Kobanê û serê wan xwîşk û dayika jêkirin Tuhma min li ser vî diçê dibe ku ev insanik şirîkê wan kesa ya, wexta ku hefsedî Kobanê di şevkê de hatin gurandin birayê min. Çavê te maç dikim rihê min mêvanê min zaf in. Kawayê bira, bi xatirê te rihê min. Ser çavê min Kawa ji ber ku li Rojava ye û şervan e min ji ber wilo ez qedr û qîmet min daye birayê min. Çavî maç dikim. Derwêşê Evdê. Êvar baş. Wey ehla bi xêrê bira kêm no. Biray biray dexîl mêvanê min zaf in. Kurtasî ewa xwe bêje biray. Belê keko fêdê zê ji te re bêjim. Li ser na na li ser îslamê ji ber ku Na na Êzîdî ez ez naxwazim ê ser fêdê îslamê bêjim biştexlim biray. fêdê fêde ne te ya ew kiriye fêde çi dayî wan. Erê tu biştexle ez em deqakê êma ya tu biştexle ji wa re niha tu fêdê nebêje tu gotinî di ji wa re bêje heta ez bêm birayê. Te te te. Ez pêşî wî biraderê xwe ez pêşî silav û hurmetê xwe ji we teva pêşkêş dikim. Gelî birayên delal bi rastî ew simbêlê wî ê ez dayî bûn lê fikr û raman ew ê me Bruksel. Ew biraderê me Simbêl ezdayî bûn lê fikr û raman hereb bû. Ev yek. Ya di duwê zanistî dayiya wan ev fêdeya. Gelekî spas kekê Şewqî. Zanistî dayiya wan ji devêla ji devêla îbadetê dibistan ji wan re ava kirina zarokê xwe dişînin dibistana ku pêşerojê ava bikin, zanyar bibin. Welatê wan perçe nekiriya, ometik daya wan ku her tim biparêzin. Ev tişt hemû tiştê başî ne dana wan. Hemû tiştê fêdê ne. Yanî çi daya wan? Beg nedana wan, axa nedana wan, şêx nedana wan. Yanî ev hemû tiştê fêdê ne kekê min. Welatê wan perçe nekirîna, ji devêla camiya nexweşxane ava kirina ma ji vê fêdetir. Birayê Dexîl, birayê Dexîl, birayê Dexîl, ez rê nadim te tu ser Îslamê biştexilê. Birayê min ji me got Êzîdî, ez ê pirsik diş te bikim. Tu wek Êzîdî. Erê. Gelo ev piştî hatina Şîxadî û vir da. Erê. Êzîdatiye çi fêde da Kurdistanê û çi fêde da ezdayiyetê, çi fêde da kurdîtiyê birayê min? Çi fêde da axa xwe, çi fêde da welatê xwe, çi fêde da miletê xwe? Dikare ji vir bêjê. Na birakê min o lê biheşina ezdayî ji xwe hemû di ber fermana derbas bin. Ji ro hetanî roja îro di ber fermana derbas bin. Feqîra sedsala 21ê jî de li ber çavê me fermanî tên wan. Wê çi fêdê bidin min û te? Wê çi fêdê bidin Kurdistanê? Baş e, baş e ê çima wan jî ji xwe re qanûnik dernexist ev kesê ku bi zorê çûn misilman bûn çima wan jî ji xwe re qanûnik dernexist û negot birayê min ê ku bixwaze vegerê ser baweriya bav û kalê xwe dîsa karê vegerê sebeb çi bû? Ha keko ez wê dê de kêm. Ev ev jî. Ev jî tesîr, ev jî tesîr li welatê me hat kirin. Divê em xwe ji van tiştan jî dûr nekin birayê min. Rast e keko. Tesîrek mezin. Rast e keko, Belê. rast e. Niha ev tişt, ev tişt kêmasî ez jî tevlî fikrê te dibim. Erê. Gerek rê vekirina mesela yekî çûyî ji wan qeta lê xwedî derketina, başî bikirina, ewa xwe, hejmara xwe zêde bikirina. Ev tişt çê nebûn keko. Lê bawer bike hetanî, hetanî ku ev tişt li Rojhilata Navîn belav nebû, Niha wî biraderê me yê Xalita Bêçiya digo behsa. Ne biraderê, ne biraderê me ya birayê min, ne biraderê me ya. Bira, însan kî go ji welatê xwe bas bidê werê li welatê mesîhiya bibe şehat û û bi kobana xwe re nerast bê û bi destê wî dînê bigirê ew dînê go dijminatiya kobana wî kirî û bi sedan serê Kobaniya di bin şiwirê wî dînî de hatî jêkirin em wî nakin bira ji xwe re birayê min. Belkî 100% tohma min lê xera dibe ew bi xwe jî însanek ji wan însanê DAIŞ bû ku alîkarê DAIŞ bû birayê min. Keko zaten ji xwe niha binere qehremanê delal niha 403 însan bi te re ya. Ji 429 însan fikrê te de ne, fikrê hev de ne, yek însan tê li hemberî 403 însanî derkeve. Gerek tu vê jî bibîne yanî. Ew însan vala dixeber dê ji wî re pîroz bê keko bila ji xwe re bi ew bê. Lê wek te gotî çi fêde dayiya welatê wî, çi fêde dayiya gelê wî, çi fêde çi pêşketin bi xwe re aniya. Yanî gereka van jî di ber çavar derbas kê. Tamam diparêzê Ama fêdê na fêde kanî fêde çiqa xisara nîya. Ez Xalid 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 Başî ez însankî kurd im însankî ez dayî me ez bê welat im ez ne misilman im heke ez wekta misilman bûm ez ê biçûme welatkî misilman em nehat şehadî li ber destê mesîhîya nakir birayê mesîhî lê saeta wan xweş mala wan ava Wan nankî bi sitar da min. Wan devê deriyê xêrê ji min re vekir. Hemû rê baş şanî min dan. Şerê min nekirin. Nehatin jina min ji xwe re nebirin. Serê zarokê min jê nekirin. Xaniyê min bi serê min de xera nakin. Xanî dan min. Arîkarî bi min re kirin. Ez çavê wan maç dikim û ez destê wan diramîsim. Lê ti însankî bê nan û xwî. Te hatî nanê Mesîh dixwê û tu tiraj yekî Pêxwasê Sahrayê re dike. Birayê Dexîl deqa kişter ma re. Belê kekê qehreman na na ew biraderê me rastî jî wextê ku ew bê di dewa mesîhtiyê dibê li vî rûyê têxê rûyê di bid ber. Serê kesî jî nekirina û zirar jî nedana kesî ji xeyn di rojhilata navîn rastî dibêjim ev jî fikrê min e bila şeş neyê kirin. Îslamê zirar daye hemû mirovahiyê. Ev jî ev jî rastiyeke gerek em vê qebûl bikin yani. Çavê te maç kim birayê. Û gelekî spas û silav û rêz dem baş. Şev baş, şev baş ser çavê min. Birayê min ez rê nadim yekî go ne misilman bê werê li ser îslamê biştexlê qîma min nayê birayê min. Ez qebûl nakim. Hanî Zaxolî ta zû derêxim. Havanê halo mala Kobanê xera kir birayê min. Ha ê wek vî. Got tu ayeta jê re tînê û tu isbata jê re tînê û tu delîla jê re tînê hê jî bi mêza deveha, bi mîza deveha xwazê vexwê û xwe pê bişwê. Birayê Hanî Zaxolî êvara te bi xêr rihê min, çavê te maç dikim tu bi xêr hatî. Spas, spas gelek memnûn te rêk da me jî em çekê baxivin barke. Welê qehreman ewî gotî ka navekê bi deme wextê te digotî sera jê vekir ewî hevalê Kobanê. Ya li Almanya manayê. Wextê gotî navekê bi deme pa pa hema ew navê axir jinayî heke ez nexerab ya axir jinayî bî Safiye ya jinik cihî bî. Te henî digotin cihî dan serjêkirinê û dan kuştinê ewî digot ka navekê bêje. Pa hema Safiye jina Tacirê cihîya bî li Mekkehê zengîntirîn beşer bî. Deqakê, deqakê, deqakê tu biştexalî abê ana kurdî we eftexir we êdî kat ez bixwînim awa wî bê ba çi xweş deynêm bi dînî we bi we bi eqîdetî tu bi çi fexûrî tu fexûrî ku Allahê te Allahkî ereb a pêxemberê te pêxemberkî ereb a kitaba te kitabek erebî ya eshabê wî ereb in Mekka û Medîna te li Erebistanê ya nimêja te bi erebî ya danûstandina te bi erebî ya heta. Heta ku tu pîreka xwe li xwe mehr kê bi erebî ya, heta ku tu bimirê jî fatîhek erebî li ser te xwînê. Çî kurdîtî bi te re maya? Heta navê te navê Xalid bin Welîd a. Ya Xalid! Û te navê xwe kiriye Xalid Nûh. Xalid Nûh li hev din na yanî çilo Xalid el Yehûdî. Çênabê biraw. Na ne biraw. Hevalê qehreman ev bêhle bila û baxif bin. Mecalî piçekê bide hevalê xwe jî yê wek û hendekê dî daxil bin. Safiye jina tacirekê Yehûdiya bîl benkehê piştî Mihemed ewî got la îkrahe fî dîn û wextê te gotiyê ayete bo xanî ewî got vanê ayeteka hey la îkrahe fî dîn jî. Ê wextê Mihemed qewî bî wextê Mihemed qewî bî diştîka ser cihiya de girt ewî got cihî li li benkehê hebîn cîranê Mihemedî bî ê gotî rastî daxil wextê Mihemedî xwe tî li benkehê. Dengê te çû birayê Hadî, dengê te kêm. Min got wextê Mihemed pêxemberê Îslam wextê hukum girtî li Mekkehê wêrê qewet ket şidî dewleta xwe çêkir şidî ket talan bi serê Mesîhiya û bi serê Cihiya îna. Zanî? Serê serê mêrê Safiya pêş çavê jê vekir. Ez bêjim ew jina ya dubahiyê bî. Pêş can bî û zengîn bî. Serê wî pêş çavê jinan jî serê wî jê vekir û birayê wî jî serê wî jê vekir. Rihê min, rihê min bela xwe ji wa qat tişta jê veke. Fêda go tu wek kurd îslamê daye te bêje. Îstîfada. Feyda wî em di vê re derketin, ez tu di vê re derketin, tu jî tu vê re derketin. Em em hemî hatine bi xêra van Elmana û em ê dixwin û vedixwin û ew hevalê Xalid ê li Elmanya ye Şekala wî bêla wî çi dibêje qondera wî heta digehete ser şîştina wî hemî bi xêra van mesîhiyan e. Nanê wî nanê Heta bi derpiyê wî. Heta bi derpiyê wî derpiyê Heta sewalê ta wî hevalê qehreman diktorê wî parê wî nanê wî şolê wî hemî bi xêra van mesîhiyan e. Yê dua bû bisilmana dikit û yê rastiyekê jî diveşîrtin. Ma yabanî bî çûn Kobanê hevalê qehreman, ma sênî bî, ma hindî bî çûn Kobanê. Tu wişî hemî navê wan Ehmed û Mihemed bîn û Ebû Sufyan bîn û em ê tenê bîn. Bisilman bîn. Me ji ber bisilmana baz da hatin vêrê jî û ser hindê re jî ên vêrê hemiya şawarmeyê divekirîn û çi şûl dî nizanî hemî şawarme ne ha şawarme û şawarme bes xwarin û vexwarin e û direwe û şûlê reş e û diziye û şûlê bisilmana ev e. Birayê Rodî Derwêş, Rodî Derwêş birayê min ez ê te sefheyê bavêjim got tê carek dê xebera bidî. Ne ji Xalid re û ne ji ti kesî re. Û ne ji dînê Îslamê re û ne ji ti dîna re ez naxwazim. Hevalê Xalid li ser nanê Îsa yê tirab û Mihemedî dikir. Ê bira ko çêna min bira. Belê. Abê Abê e'mel bi ereq cibînî wela minîya ehed eleyya. Ê here bi ereq cibînek here li welatkê misilmanan bi Got Urdunê got Urdunê û niza Siûdiye lacê ê hevalê qehreman tu halê wan bînî dê bi wan kê girî hema haşey huzîrê hevala yanî hema leşê xwe firot ber danekê bixwin ev evêt Urdunê evêt Sûriye evêt Kuro haşe kutin kutin zarokê wan zarokê wan birayê min Keçikê wan 11 12 salî. Welê qehreman hemî bin çadira ve ne. Hemî bin çadira ne ve. Wextê baranekit êd gerî avêt ser xwe deçit. Wextê befirit êd hemî serba det bin. Duşt eve lace in. Hevê tenê vanê em jî laca xwe dan dikin. Başe tu bo çi dema êd bin çadira ve tu hatiye Almanya? Tu bo çi hatiye Almanya? Wextê duşt erdê xwedê ye serê min tê şa. Eve erdê xwedê ye. Barke erdê Erdoganî ye, Erdoganî. Çavê te maç kim birayê min silava li xwişka min û zarokaka. Silava li bisilmana dike wextê nanê Mesîhiya bixwin bila heqîqetê baxivin Mesîhiye xêrê bi we dikin ew ev nabêj nabêjin ji gel Mesîhiye bes bila bila tirab û bihemû nekin. Çavê te maç kim rihê min şeva te bîne xweş kezem. Şev baş rihê. Mesûd Seydo kamera ji min bişîne Mesûd Seydo. Fêda go Fêda go Xalid ji Îslamê dît Koban xera bû Fêda go dît keçikê Kobanê hatin gurandin zarokê Koban.